الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و پسند هر جوی الله رب رب عالمین. صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سید و سرور و ریزان و سروک می محمد به علیه الصلاة والسلام و لسر مالبات هیجا و هوال و هوگرن وی قدریا خدا دا جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان بمشن حتی روژا قیامته. 13 مها جمایز الاول ji sala 1441 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam got heştê meha çileya meha rêbendanê ji sala 2020 roja çarşemê li gundê Xelîla piştî mêja eşayê li camiyê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Hûd ayeta 118 heta xilaseka sûret ayet 123. Newnu? Belê. Vêga di vî sûretî de Rabbê alemê qiseya pêxemberê xwe Hezretî Nuh got. Ya Hezretî Yunus got, ya Hezretî Salih got, ya Hezretî Lut got, ya behsa Şueyb kir, ya behsa Musa û Firewn kir. Xwe Teala di vî sûretî de behsa gelek van qewmê berê got derbas bûhûn û pêxemberê got Xwedê Teala ji wan re şiyandibûn û dînê Xwedê ji wan re gotin lê belê îman neanîn, eks û înad bi pêxember re kirin û li ser kufra xwe berdewam kirin û êdî Rebê alemê bi çi hawayî ew birine hilakê ew jî ji me re got. Yanî hindik kesa îman bi pêxembera aniya û zehfê kesa jî îmanê bi dînê Xuda, bi kîtaba Xuda, pêxemberê Xuda nayênin. Bi vî hawayî Rebê alemê serpêhatiya wa qiseta wa ji me re got. Îdî dibê welew şe Bismillahirrahmanirrahim welew şaa rabbuke dibê heger Rebê te bixwestana Heger Rabbê te bixwaze leceale nase ummeten wahideten wê însan hemû kiribane li ser yek ummetê yanî li ser yek dînî. Yanî gava Xwedê bixwaze karê însanê dinyayê hemû li ser dînekî bi tenê karê kom bike. Yanî li ser dînê Îslamê, dînê heq karê berê wa bidî da. Lê belê wela yezalûne muxtelîfîne lê belê her tim wê bi hev re îxtîlaf û dijberiyê bikin. Yanî hinek însan wê baweriya xwe bi dînê heq wê bênin û hinek jî baweriya xwe bi dînê heq nayênin. Yanî Rebê alemê ku bixwestane karîbû bike ku hemû jî îman û baweriyê bênin. Lê belê Xwedê Teala kesî Bi zorê nayênên ser dîn. Çi dike? Wan serbest hiştiye. Riya heq jî û riya batil jî şanî wan kiriya û aqil daye wana û cuzê îxtiyarî daye destê wa gotiye esil hûn in. Ha ev riya rast a, ha ev riya xelet a. Ji bo wî ku riya rast û riya xelet jî zanibin pêxember şiyandine û kîtab şiyandine. Ew pêxember û ew kîtab ji me re rastî û nerastiyê Qencî û neqenciyê, riya heq û riya batil, riya kufrê û riya îmanê ji me re eşkere kirine û nîşan kirine. Û aqil jî daye, neydi tu dixwazê ji xwe re rastiyê bineqêne, tu dixwazê ji xwe re xeletiyê bineqêne. Erê, êdî evan însana her tim bi hev re îxtîlafê dikin. Yanî hinek baweriyê bi dînê Xwedê tênin, hinek baweriyê pê nayênin. Îlla men rehîma rabbuke, îlla ê ku Rabbê te rehm û qencî li wan kiribê, qencî ji wan re xwestibê, ewana di derheqê dîn de îxtîlafê nakin, yanî baweriya wa bi dînê Xweda û bi kîtaba Xweda û bi şerîeta Xwedê baweriya wa heye. Nava ê ku di dîn de nekevine îxtîlafê de, avana Xwedê Teala rehm û kerem û qenciya xwe bi wan kiriye. Ev jî qenciyeke Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala ew li ser dîn hiştina. Welîzalîke xeleqehum, a ji bo vê yekê Xwedê Teala ew xuliqandina. Yanî. Ê îxtîlafê ku dikin, ê ku neyartiyê bi dîn re dikin, ew ji bo wê neyartiya xwe berdewam dikin û yê ku Xwe Teala rehm û kerem ji wan re kiriya, ewana jî li ser qenciya xwe. Yanî ê qenc bi qenciya xwe ve diçin û ê xirab jî bi xirabiya xwe ve diçin. Û we temmet kelîmetu rabbîke û gotina Rabbê te jî timam bûye. Rabbê te sozek daye. Got çi ya? Ew jî ev e, Leemleenne cehenneme minel cinnetî wennasî ecmeîn. Gotiye ez ê cehennemê tije bikim ji cinan jî û ji însanan. Yanî cehennem wê tije bibe. Ji cin û însan wê cehennem tije bibe. Erê, êdî avanê ku cehennem heq kirina, ew ê her bikevine cehennemê de, hey wê cehennem jî tije bibe. Cehennem beredayî çênebûwa. Cenet jî wê tije bibe û cehennem jî wê tije bibe. Têra cehennemê însan û têra cehennemê cenetê jî însan erê hena wê Xwe Teala her dua jî wê tije bike. Û we kullen nequssu aleyke ya Muhammed her yekî em qisset û serpêhatiya wa ji te re dibêjin min enba'ur rusulî Yanî ji xeber û hewadîs û serpêhatiyê van Resûlê bihûrî em qiset û serpêhatiya wan ji te re dibêjin, ji bo çi? Wan qisetê ku ma nusebbîtu bîhî fuadeke ku em qelbê te pê mutmeîn bikin, qelbê te pê sabit bikin. Yanî bi van qiseyê pêxemberê bihûrî ku Xwe Teala ji pêxember re dibêje, ji bo ku Qelbê wî bisekinê. Qelbê wî bihedinê, mutmeîn bibê. Yanî wexta ku pêxemberek qewmê wî îmanê pê nayênê û neyartiyê pê re dikin û eks û înadê dikin tu bikê nekê ew pêxember aciz dibê. Bêhna wî teng dibê. Yanî çima însan nayêne ser riya heqiyê? Çima însan îman û baweriyê pê nayênin? Çima nayêne li ser başiyê û çima dev ji vê kufra xwe naqerin, wê ezab ser wa de were, dilê wî pêxemberî her timî reht e, dilêş e. Êdî Xwe Teala îha pêxemberê me jî eynî wilo bû, bi sebeb ku qewmê wî îman pê netanî û eks û înad pê re dikirin û neyartî pê re dikirin, pêxember jî aleyhîsselatu weselam aciz dibû. Êdî Xwe Teala goya Muhammed Ev qissetê va pêxemberê bihûrî em ji te re dibêjin yanî ne tu bi tenê haloyî. Pêxemberê beriya te jî qewmê wan wilo neyartî bi wan re dikir. Yanî ne ye te tenê wilo ya. Êdî ew ê berê bê me çilo wa bire hilakê em ê kafirê zemanê te jî em ê wa bine hilakê. Naxwe her yekê em qisseta wa ji te re dibêjin ji xeber û hewadîsê van pêxemberê ku em qelbê te pê mutmeîn bikin, dilê te pê bisekinê, we caeke fî hazihil heqqu û di van hewadîs û xeber û serpêhatî û qisseyê pêxemberê bihûrî de di derheqê wana de heqî ji te re hatiye. Yanî ev tiştê ku me ji te re gotin hemû heq in. Ne vir in, ne pûç in, ne çîrok in. Ev serpêhatiyê va qewmê berê, qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, qewmê Nûh, qewmê Şueyb, ê Mûsa, Harûn, serpêhatiya Fîrewn, ku avana em ji te re dibêjin, berî ku em ji te re bêjin haya te jê nebû, te nizanîbû. Lê belê me ji te re gotin, evana bi heqî em ji te re dibêjin û we mew'îzeten Û avane tev we mew'îzatun, avane ders û îbret û we'z in û we zîkra lilmu'minîn û bîranîn in, şîret in ji bawermenda ra. Yanî avane we'z û şîret in ji însanê bawermend ra û avane hemû heq in, ne batil in, ne pûç in. Belê. Yekî sê de gotin mele. Yekî gotiye ma kûçik heram e an nasê. Û yeke dî jî hebû. Û yeke dî jî sê de gotiye însanê kurê pêşî te xwe te xwe xweş kê û piştre herê piştî te re xeber bidê ev çawa ye însanekî çawa ye. Ana sa mega mezhebê îslamê a fereh in. Îslam dînekî fereh e. Di mezhebê Şafiiya de sa necis e, ew jî û baraz jî. Necaseteke giran e. Yanî ku bê wila bi şiştinê, bi awê tenê wê paqij bibe, paqij nabe. Dibê dera ku sa şilayiya wî pê ve bû devê xwe dayê de yan pê de mîz kiribê şilatiya wî pê ve bûbê. Dibê ku carekê bi axê û şeş caran jî bi avê. Yanî carekê axê di nav avê de mû bike weka heriyê çêkê û li wê dehmê bixê û şeş ava bi ser de biherikênê. Ew jî baraz jî wilo ye. Baraz yanî wehş. Lê li ba mezhebê Henîfiya ne necaseteke giran e, ne necis e. Eynî weke kitikê ye. Yanî paqij e, temîz e. Êdî misliman bixwazê, mislimanek bixwazê karê xwe bi wî mezhebî bigirê û karê xwe mezhebê dî bigirê. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam carna wilo jî kiriye û carna wilo jî kiriye. Êdî keyfa te çilo bixwazê tê wilo bike. Yanî mezhebê Îslamê mezhebekî ferah e. Belê. Avanê ku tên ji pêr mihova êdî xweş dikin û pişt mihova êdî tên sebê dikin û dev tavêjin mihov, ev ji vê re tê gotin dirûtî. Ya dibêjî pişt êdî tên xwe şîrîn dikin mihov yanî çi. Ev dirû ji wan dibêjin dirû însanê dirû ne. Tên ji pêr te ve wê xwe kine hevalê te û em heş te dikin, em hevalê te ne, dostê te ne û êdî ji pêr te ve wê xweş dikin û pişt te re wê seba te dikin. Ev ne exlaqekî îslamî ye, ne tiştekî qenc e, ne tiştekî baş e. Ev durûtî heke tu neyarî eşkere eşkere neyartiya xwe bide nîşandan. Heke tu dostî li ji pêr wî ve jî û li pişt wî jî dostaniya xwe bide nîşandan. Yani ji pêr wî ve xwe pê şîrîn dike û ji pişt wî ve seba wî dike û neyartiya wî dike. Ev ne exlaqekî îslamî ye. Erê ev durûtî ye, munafiqtî ye. Belê. Ne tiştekî qenc e. Naxwe di van serpêhatiya de û di van ayetê ku em ji te re dişiyênin de, di vana de heqî hatiye û we mew'îzetun û we'z hatine û we zîkra û ders û îbret û bîranîn û şîret hane lilmu'minîn ji bawermendan e. Bawermend tenê Ji van ayeta û ji van qisseyê Quranê ji xwe re ders û îbret digirin. Ê ne bawermend bê fêdê jê nagirê. Û we qult bibêje ya Muhammed, Lillezîne la yu'mînûne, ji wanê ku îman û baweriyê nayênin, ji wan re bêje, I'melû ala mekanetîkum, de li ser halê xwe emelê xwe bikin. Yanî pîsîtiya xwe berdewam bikin, kufra xwe berdewam bikin, neyartiya xwe ya bi dînê Xuda re berdewam bikin, hûn li ser halê xwe xebata xwe bikin, înna amînûne, em jî em ê li ser halê xwe em jî em ê xebata xwe bikin. Hûn di kufriya xwe de bixebitin, em jî di îman û baweriya xwe de û di riya Xwedê de em ê bixebitin. Ev ya jî wek tehdîdekê ji wan re. Yanî weke niha te yek dibê ez ê çi bikim, dibê ez ê zirarekê bidime Ez ê zirarekî bidime te. Mesela ereba te li wê dirê li cadê ya, dibê ez ê rajime bizmarekê, hesinekî ez ê xîşka tê re kim. Ez ê rajime kevirekî cama ereba te şikênim. Ê min dê te bişkêne, bişkêne. Ey ne got bê yanî bi rastî jî de bişkêne yanî gava te şikane ez ê cezayê te bidime te. Êdî xwe teala bê de bikin. De li ser kufra xwe bin. Maneya wê çi ya? Yanî ne got yanî bê hûn serbest in yanî kufra xwe bikin ceza ji we re nîne. Yanî wek ev tehdîdekê ji wan re, cezayê ji wan re. Wentezîrû û delhêviyê bin. Delhêviya ka dawiya we wê bibê çi, ev kufra we wê çi jê derkevê li hêviya wê bin. Înna muntezîrûn em jî li hêviyê ne. Ya Muhammed ji wan re bêje, De hûn li hêviya aqûbeta îşê xwe bin, em jî li hêviya aqûbeta we ne. Yanî ku dawiya we wê bibe hilak. Welillahî geybu semawatî wel erdî Geyba asîmana û erdê, yanî tiştê di asîmana û erdê de ê ne li ber çav, hemû ji Xuda re ne. Yanî Xwe Teala bi hemû tiştê erd û asîmana ê ne li ber çavê me, ê ku ji me ve nexuyaye, ji me ve windaye jî, î xaib e jî, Xwe Teala pê dizanê tiştê di erd û asîman de çi biqewimê, çi heye, Xwe Teala pê dizanê. Êla. Yekî gotiya yek cem şixulî û dizî kiriya ma dînî olarak li cem weke daye şixulandin û diziya min kiriye ma çim dînî olarak çi yê bikim mesela. Ya wana însanê ku diziya îlmala te ye mêvanê te ye û diziya te dike. Li ba te dişixulê Te wî daye xebitandin û li ba te îş te daye da û dişixulê û diziya te kiriye. Tu pê zanê ku dizî kiriya, ji dê esil tu wî tu dixwazê tê wî efû bikê û tu dixwazê tê wî bikê der, tê diziya te pê çi kiriye, telefona te ji te diziye, telefona xwe jê bistêne. Telefona xwe jê bistêne. Ya jî bê wela filan kes te diziya min kiriya lê ez bi şertekî vê neqlê jê zê te efû bikim lê careke dî tu halo bikê êdî ez ji te qebûl nakim. Bi şîreta, bi wazê, bi serê wî de herê bila xweşikatî jê re bêjî. Filan kes meze te ev diziya henê te kiriya, ev ya exlaqekî neyî îslamî ye, te tiştekî tersî îslamê te kiriya. Erê daha ker poşman bû, vegereha, ji xeta xwe vegereha, yanî got xwezî min nekiribana, tu wî efû bikê baş e. Lê wextê got dizanimê ne ehl e, yanî tobe nake, poşman nabe, carekê neqlekê zirara te kir. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê Musliman di eynî qulê de Du caran mar gere pê ve nedê. Ya carekê di eynî qulê de mar te vede cara duwa nehêne destê xwe neke wê qulê de ku mar te ve nedê. Te zirara xwe te ji tiştekî dît nexila duwa nehêne ku tu ji wî tiştî zirarê bînî. Ya vî însanî zira diziya te kiriya. Însanekî neyî saxlam e. Niha ke tobe bû poşman bû bi samîmî te jê fêm kir ku poşman e wî efû bike dev jê berda. Wiha ke te dêhn nayê de hal û hereketê wî yê berê ne ê ji bo ku cara duwa diziya te neke û ji cem xwe bike der û qediya çi yanî ev a tiştekî dî nîne. Belê. Welillahî geybu semawatî wel erzî. Xeyba asîmana û erdê, yanî tiştê di erd û asîmana de ê ne li ber çav, tişta ku ji me ve nexuyayiya, hemû ilmê wa ji Xuda re, yanî Xwedê pê dizanê. Ve îleyhî yurci'ul emru kullehu. Îş û kar hemû vedigerine ber destê Xwedê Teala. Ve îleyhî yurci'ul emru kullehu. Kulluhu naxwe fe'budhu jê re îbadet bike we tewekkel eleyhî ya Muhammed ji Xuda re îbadet bike û tewekkuliya xwe berde ser Xuda xwe bispêre Xwe Teala. Îdî Xwe Teala rê ji pêxember re dibêje nego yanî pêxember tenê wê îbadet jê re kê em jî îbadet jê re bike yanî ji wî tenê re yekîtiya Îbadet ji wî tenê re ji Allah pê ve ji ti kesî dî re taat û îbadet nayê kirin. Îbadet çi ye? Tiştê ku Xwe Teala gotiye bikin em bikin û tişta ku gotiye neke em xwe jê dûr bikin em wa tişta nekin. Yanî emr û fermanê Xwedê tu li xwe qebûl bikê. Wexta ku te emr û fermanê Xwedê tu li xwe qebûl nekê, Hineke din emr û fermana çê bikin, yanî weke min bê qanûnna çêkin û tu wa qanûna wî emrê ku ziddî emrê Xuda ya, tu wî emrî tu bênê cih, tu emrê wa kesa ser emrê Xudê re tu bigirê, hingî weke ku te ji wa kesa re tetaet û îbadet bikî. Yanî tişta ku Xudê heram kiriya yek ji te re helal bike, tu bê tamam naxwe, te ji min re helal kir, serbest kir ez ê kim. Tişta ku Xwedê helal kiriye îdî yek ji te re heram bike. Yanî qanûn ne zidî qanûnê Xuda wextê ku derxê û tu jî wa qanûnê wî tu qebûl bike tu bê wela heq e wezê biya te bikim hingî mana ku te ew ji xwe re kire îlah û Reb û te jê re îbadet kiribî. Naxwe ya Muhammed ji Allah tenê re îbadet bike biya kesî dî neke we tewekkel eleyhî xwe bispêre wî. Yanî wexta ku te îbadet ji Allah tenê re kir û te qanûnê beşerî, emr û fermanê însana te qebûl nekir helbet wê ji teref wan ve wê zerarek, belakek, îşkencekek wê were serê te. Îdî tu jî çi bike li ser vê yekê? Tewekiliya xwe berde ser Xuda, xwe bispêre Xwe Teala, wê Xwe Teala te biparêzê, te muhafaza bike. Wa ma Rabbuke bî gafîlin amma te'melûn, Rabbê te ji tişta ku hûn dikin î neyî gafil a. Heya Xwe Teala ji tiştê ku hûn dikin heya hûn çi bikin, hûn qenciyê jî bikin û hûn xirabiyê jî bikin, heyja Xwe Teala jê heya. Belê kerem ke pirs hebin. Seyda yekî gotiye ma xitma Pere yanî çikî tê xwendin? Bi pera. Erê an no. Erê. Na, ana gotibê xitmeke min bixwîne ez ê li qas pera bidime te. Ez bazarê bikim, ez ê bazarê te re kim, ez ê xitmeke te xwînim hin qas pera. Wî şiklî çênabe. Tê bi xêra xwe bixwînê û hake wî jî bi xêra xwe tiştek da te da te. Ne da tu wilo nakî. Wilo yanî Quran nêya ku wilo bikeve bazarê de. Ez ê xitmekê ji te re xwînim mesela ka milyarekî, ka du milyar na wela hindik e. Yanî tu nikarî qedr û qîmet bidê yanî ka heqê wê çiqas e haşa fiyet li Quranê nakeve. Tê bixwînî ji bêyî te ji kê re xwest. Tu karê ana mesela Qurana ku me xwendî ha ev çend ayetê ku me xwendin xêra wê ji rihê Pêxember aleyhissalatu vesselam û ji Mislimanan re hemû a. Ji miriyê Mislimanan hemiya re Xwe Teala re xezîna Xwedê zaf e, rehma Xwedê zaf e têra hemû kesî dikê. Lê êdî bê xusûsî te da kê? Tu karê bidê jî. Êdî piştre wela filan kes ez ê ji miriyê te re ez ê xidmet kê, ez ê hinek Quranekê, Yasînekê ez ê bixwînim. Tu dikarê bixwînî. Xwe Teala xêra wê digihênê wa. Lê got bê ka êdî divê tu hewqas pere bidê min ew ne tiştekî baş e, ne tiştekî qenc e. Ha êdî wî jî peyre bi xêra xwe tiştek da te da, neda, neda. Sûretê Hûd li vê dirê xilas hate destpêka sûretê Yûsif. Êdî înşallah em ê di derseke din em ê dest sûretê Yûsif bikin. Te dikarê bigirî lê em ê tora rengîn em bila berdewam bîn. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesnan ji Allah Rabbil alemin. Û gelî temaşevana ê tora rengîn. Hûn dixwazin em berdewam bikin, dixwazin em vê qut bikin. Em ê vê qut bikin û em karin dîsa berdewam bikin. Berdewam berdewam. Wilo dû dirêj çê bê aciz nabin. Temaşevanê tora rengîn êvara bi xêr û xweşî bi selametî be înşallah. Bi rastî jî toreke rengîn e yanî erda Xwedê hemû jî erdeke wextê ku îman û taat û îbadet di vê erda Xuda de were kirin. Erd hemû jî weke hev e. Erd hemû jî erdeke pîroz û muqedes e, bilxusûs erda Mekkê û erda Medînê. Ev ya herema Xuda ye. Ev bi qedirtir e. Lê belê welat dibê Şam şekir e lê welat şîrîntir e. Bi rastî jî welatê her kesekî bi wa şîrîn û xweş e. Erê her çiqas Şam şekir jî bê welat şîrîn e. Îdî tora me bi rastî jî ji ber ku em ehlê torê ne Bi rastî jî zaf şîrîn e, tor bi me şîrîn e û renge renge a rengîn e jî. Ji hemû kesî re welatê wî pê şîrîn e, em di vir de ti îtîrazekî nakin. Gelî temaşevana ê tora rengîn. Eger pirsê we hebin, dikarin pirsê xwe bikin û em dikarin xusûsî li ser mijarekê jî em bisekinin. Ya ew Enwar Mesarik, Heke bi xêra xwe çivana Enwar Mesarik ji vê dolabê van ya na. Em ê hinekî em ê behsa okey. Behsa çi? Behsa berdana pîreka û nefeqê wa û behsa zewacê wa înşallah em ê hinekî bikin. Baş e oğul beşlerim. Ser çava xwarzî. Oğul. Seyda dîsa gotiye ma xitma jê saxîra Di deyan yê mirî vê nadê. Mirî sax. Însanê sax jî û yê mirî jî hemû jî hewceyê xêran in. Ez vê Qur'ana ku min xwendî ya Rebî xêra wê hediye dikim hibey viyê he dikim. Çi sax bê çi mirî bê ferq nake. Tu bigihênê ji viyê sax re jî ji viyê mirî re jî bikê yanî çê bê ferq nîne. Çê dibê. Vega di İslamê de berdan. Em ê behsa ka ewil kîjan kîjan pîrek nîkaha wa li ho heram a. Yanî kîjan zilam û pîrek lev heram in yanî nîkaha wa lev nabe. Yanî destmêja zilamekî ji kîjan pîreka dişkê û ji kîjan pîreka naşkê. Ya vê pîrekê ji kîjan zilamê dişkê û ji kîjana naşkê. Ji xwe yê ku newne mehrê destmêja min ji wan naşkê. Û yê ku werine mehrkirin destmêj ji wa dişkê. Haydî di vir de. Em ê hineka em ê bibêjin. Mesela dayik diya miho mehrkirina wê heram e. Destmêja miho ji diya miho naşikê. Û pîrkê mihov yanî pîra mihov çi ji aliyê dayikê ve bê û çi ji aliyê bavê mihov ve bê. Evana jî destmêja mihov ji wan naşikê. Nîkaha we heram e. Çi qa pîrkê mihov berjewr hebin. Pîra mihov, pîrka pîrka mihov, pîra pîra mihov çi ji alî bavê ve bê çi ji alî dê ve bê. Û keç. Dibe ma ev mesela dibe bu hangi tarikata bağlı? Kîjan? Ez. Öyle yani yeki yeki asker yani. Na ez ne girêdayî bi ti terîqeta ve ma. Elhamdulillah Misliman in ji ummeta Pêxember aleyhîsselatu weselam. Kîtaba me Quran e, Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam. Tişta ku Xwedê û Pêxember ji me re gotibê, Pêxember aleyhîsselatu weselam ji me re gotî û di Quranê de ji me re gotî, şopêna. Kî terîqet mane rêçik, rê. Kî li ser şopa Quranê bê û li ser şopa hedîsê bê, Ew Misliman e, em hej hevdû dikin, em birayê hevdû ne, navê wî çi dibe bila bibe. Yanî got bê wela ev girêdayiyê bi filan terîqetê ve ya, şêxê filan deverê, ê bêvan deverê, yanî tiştekî wilo nîne û bila ev ev nebe sebebê ku Misliman ji hev biqetin, ji hev qut bibin. Na wela tu ne ji terîqeta me yî, Tu ne ji mirîdê şêxê me yî. Em ê êdî ji wilo bi çavekî dî le mêzên em ne tişekî baş e. Misliman hemû birayê hev in. Kî di riya îslamê de bê em ê hewş hevdû bikin. Nîkaha dayika heram e û ya pîrika, pîra mihov, dapîrê mihov, çi di pîrika mihov ji alî bavê bibe çi ji alî dê bibe ferq nake. Û keç Keçê mov û keçê zarwa, keça zarwê mov. Yanî keça kurê mov, keça kurê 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 mov, keça keça mov, keça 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 movî çiqa êdî zarwê mov berjêr herin keçê wana ew jî li meho heram in destmêja meho ji wan naşikên. Û xwe xwişkê mov Heram in mehrkirina wa yanî destmêja moj wan naşikê û keçê xweha û keçê biraya yanî xwarzîkê mihov û birazîkê mihov xwarzê û birazî we benatil ixwetî wel axewatî keçê xweha meriv û keçê birayê mihov yanî biraziya mihov û xwarziya mihov. Avanan ho nayêne mehrê destmê ji wan eşkên. Hed çiqa berjêr jî here. Yanî xwarziya xwarziya min ha wilo. Mesela keça vê xwarziya min, keça keça xwarziya min, keça keça biraziya min. Mesela bê çawa biraziya min li min nayê mehrê, keça wê biraziyê jî li min ho nayê mehrê. Destmêja min ho jê dişkê. Û metik Û xaltîk welo berjor here. Mesela xaltîka mihov û xaltîka bavê mihov, xaltîka diya mihov, metka me, metka bavê me, metka diya me a bû şiklî berdewam. Erê evana jî nîkaha wana heram e, destmêj ji wana şikê. Mesela xaltîka bav. Erê metka bavê min hû. Yan metka kalê min. Metka kalê kalê min a wî şiklî. Ve ummu zewcetî ve ceddatiha. Diya pîreka min hû. Yanî xesû. Diya pîrekê Yanî zilamek dest mêja wî ji xeswa wî naşikê. Xeswa wî lê heram e. Yanî ev zilam jina xwe berdê jî, jina wî bimrê jî yan jina xwe berdê jî xesû heta hetayê lê heram e. Destmêj ji xesûyê naşikê. Ne go heta go jina wî li cemê ya. Jina wî bimrê jî, jina wî xwe berdê jî. Belê kerem ke pirsa ye. Seyda Camerekî gotiye, Çima hûn malayê herêma me hemû next betal nakin, ez zenganî dibêjim ji bo Xweda betal kin rica dikim ji we û pirsa dua jî gotiye xitma tek kişiye olur mu olmaz mı? Belê. Wê jî dewam hena ka va cewab. Erê xitma. Ji şexsekî re jî çêdibe û ji milyon kesan re jî çêdibe û ji bavê me yî Adem heta niha Muslimanê ehlê îmanê ku mirine dikarê xêrê teslîmî wa hemû jî bike. Ji rehma Xwedê dûr nakeve û mesela nextê. Ji bo min betal nake. Yaw next heram e. Betalkirin û nebetalkirin ma ne destê mala de ya. Mala ew wê bibêjinê bê heram e. Guneha wilo neke. Betalkirin ne destê wî de ya. Nikarê betalkirin bê ez karê heram e jî û dikê. Ma mala karê werê bê neka. Mesela va ye ez ê keça xwe bidim û nextê bixwim. Mala nikarê werê bê nexwe. Arê wê ji min re bêjê û ez biya wî nakim. Ê wezîfa xwe kir. Wezîfa xwe kir ji min re dibêje lê ez biya wî nakim. Mala ji min re dibêje bê heram e, nexteyê nexwe, ez jî bê ez biya te nakim. Ê ma mala ti qereqo qereqolek li pişta wî nîne, ti qewetek û sîlahek destê wî de nîne ku min ceza bike. Lê ka bila qereqol bêje bê filan tiştî nekin, dewlet bê filan tiştî neke. Ya va çilo wê lingê xwe baskî xwe vekişênin. Emrê marûf, nehya munker. Evana di destê ê bi kê çêbibê ê ku qewet destê wan de heye. Bi dewletê çêdibin. Tazîbûn û rûtbûn, qîzê me hemû rût û tazî ne. Dawetê me ne li gorî îslamê ne. Reqs û govendê wan zilam û pîrek nav hev de. Pîrek wê xemilênê heta li malê ya cileke xweşik li xwe nake û kilekî li çavê xwe nadê û bêhneke xweş li xwe nadê. Lê roja ku derket guhazê çima dawetê. Roja ku derket guhazê çima dawetê wê cilê xweşik ji dolabê derxê û wê xwe xemilênê xweşbûkê xweşiktir dike. Û wê derkevin û cilê nîvtazî û nîvrût wa cilkê tengik wê herê bêhna xwe ji xwe bidê û derman û kil û filan û mêvan wê li xwe bidê wê herê wê duyîn salonî wê reqsê wê govendê û ji pêl wî qas sedheb dusedheb zilame wê xwe hejhejênê. Ê heram a, em mala me ji wan re bêjin heyra guneh e wilo nekin biya me nakin. Ê eviya wê bi destê kê çi di? Ka bila dewlet yasak bike. Ka bila dewlet wan ceza bike bêyî ku hal û bike ez ê wan ceza kim. Wê çawa lingê xwe baskê xwe vekişê nan na. Mesela tiştan ku qîma dewletê werê dewlet yasak dike. Mesela berê li vî welatê me wextê ku dawetek, govendek, civînek çêdibû tê ew kincikê kesk û sor û zer û filan bi ereba ve daleqandin û tiriyê xwe ve dihejhejandin heta diçûn û dihatin û kilamê kurmancî ew digotin. Mesela dewletê pêlekê dengê xwe nekir. Çavê xwe digirt. Heta ew tîşortinin hebûn. Xorta ew tîşortine wilo ê Kurdistan wilo kesê sor zer bayraqa Kurdistanê û navê Kurdistanê li ser bû û li sikaka, li cehda û li dikana difirotin û her kesî li xwe dikir. Mesela dewletê çavê xwe digirt. Dewletê musade kiribû. Musade kiribû rehet rehet ew cil dihatine firotin. Mesela ku hineka bigotana li xwe nekin kesî biya wan nedikin. Lê êdî dewletê emrê xwe şîddetlî kir. Êdî dewletê çi kir? Çavê xwe hew girt, musade nekir, ana mesela ji piyaseyê rabûn. Kesî dî nema diwêrê wa tîşorta li xwe bike û beyreqa kesk û sor û zer wa kincikê destmalkê kesk û sor û zer bi xwe bigerêne. Mesela dewletê çawa Ji meydanê rakir. Haydî çîplaqliq jî, îçkî, zina, fuhûş, faîz, hemû tiştê heram dibe ku bi destê dewletê bin. Gava dewlet ne îslamî bê, yê ji va tiştan re musade bike. Lê wextê ku îslamî bê bê wilo neke, milet hesabê qereqolê û dewletê dike. Lê milet hesabê mala nake. Lewra di destê mala de ceza nîne. Mala nikarin wa ceza bikin. Êdî ji mala natirsin. Pirseke dî Seyda wekî gotiye Seyda Êzîdî bimrê şehîd dibe yan na? Ha ha. Pirseke zaf xweş e. Erê. Pirse zaf in Seyda. Mesela Êzîdî bimrê ma şehîd dibe an nê? Erê. Yaw şehîdîtî çi ya? Şehîdîtî tiştekî îslamî ya. Ê ku ne bi îslamê ve eleqedar bî, ê ne musliman bî wê çilo bê şehîdê îslamê? Şehîdbûn tişteke îslamî ye. Yanî di dînê îslamê de şehîdîtî heye. Mana evê hemê şehîd e. Yanî wê herê cennetê. Ya însanê ku ne musliman bê, baweriya wî bi dînê Xuda, bi îslamê, bi Muhammed, bi Quranê nebe, ew ê çawa herê cennetê? Naçe cenetê. Êzîdî bin, fillah bin. Mecûsî bin, Yehûdî bin, Komûnîzm bin, ateîzm bin yanî yê ku dînî îslamê ji xwe re dîn qebûl nake ya dibê ne misliman im, dibê ez êzîdî me, dibê ez fillah im, dibê ez yehûdî me, dibê ez ateîst im, dibê ez komûnîst im, dibê ez laîqliq im, dibê ez demokrasî me, ez demokrat im, dibê ez werhasil. Dînê xeyrî îslamê ji xwe re dîn qebûl dike ya însanekî ku îslamê ji xwe re dîn qebûl neke. Yê çi rêgê herê bikeve cenetê de? Şehîd kî ne? Ew ê ku misliman bê, ehlê îmanê bê û ji boyî xizmet û xebata îslamê hatibê kuştin, ji boyî ku dînê îslamê li ser wê erdê bike hakim û were kuştin ew şehîd e. Yekî ku îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, Em ê bê tu şehîd î? Na, çi kêr nayê ne şehîd e. Ha li cem dînê xwe qedr û qîmetekî wî hebe. Ê filah hate kuştin qedr û qîmetek li cem filaha bidine wî miriyê xwe me ne çi jê da. Ê yehûdî tê kuştin yehûdî qedr û qîmet bidine miriyê xwe me ne çi jê da. Ê êzîdî ê mecûsî were kuştin ew êzîdî qedr û qîmetekî bidine miriyê xwe me ne çi ji wa ye. Lê bila ew ê êzîdî ew ê filah ew ê yehûdî ew ê komunîst Ew ê sosyalîst bila nebêje yanî qîmetîtiya wî bila nebî navê îslamê çêkî. Yaw te eleqa îslamê pê nîne tu nikarî madalyaya îslamê çêkî ya. Weke niha di dewletekê de yekî ku wê dewletê qebûl neke ji xwe re û neyartiyê bi wê dewletê re bike gava bimirê dewlet wê qedr û qîmetekê bide wî na nadî de. Ya ev însanê hene jî dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl nake û dibê gava ez mirim ka bila ez herime ceneta Xwedê. Ya tu tu bi dînê Xwedê re te herbê dike, tu dînê Xwedê ji xwe re dîn qebûl nake û tu dikaydî bû şehîd. Heqê wan nîne ku behsa şehîdbûnê bikin. Û misliman jî bê gava ji bo dînê Xwedê miribê hingî dibê şehîd. Misliman jî bê lê ne ji bo pêşketina îslamê hatibê kuştin dîsa nabê şehîd. Belê, şehîdbûn ne wilo tiştekî rehet a. Seyda pirseke dît bê süt hakkı diyorlar bazı insanlarımız istiyorlar helal mı değil mi? Ha na, ew heq şîr nîna. Yani ez ê keça xwe bidim, kay dî hilqas pera bidine min heqê şîrê tiştekî wilo nîna. Heqê şîr nîna, heram a. Keça te di ber mehra xwe de bi tona zêr bixwazê ji xwe re ji şexsê xwe re karê bixwazê. Lê bavê keçikê, birayê keçikê nikane qirişikî jî bixwaze. Heram a. Pirseke dî gotiye ma esker şehîd e na? Vêga beriya niha me got. Em ne dibê esker, ne dibê filan kes, ne dibê bêvan kes. Kî misilman bê û ji bo yê ku dînê Xuda bike hakim li ser erda Xuda, ana Îslam behsa şehîdbûnê çi dike? Ji bo yê ku dînê Xwedê, Îslamê, qanûna Îslamê, şerîeta Îslamê, Quranê bike hakim. Ha ji ber wê xebatê werê kuştina û şehîde kî dibe bila bibe. Kî dibe bila bibe. Ê ku ne ji bo yê dînê Xwedê bike hakim werê kuştina û ne şehîde kî dibe bila bibe. Ez hatime kuştin lê ne ji bo dînê Xwedê Teala bibe hakim. Mesela li vê wela li vê axa he li vî bajarê hene li vê dewleta hene Îslam ne hakim e, qanûnê şerîetê ne hakim in. Ez ê şer bikim, herbê bikim, deqena ez yonetima wê dirê, yonetima wê de ez bikime Îslam, bikime şerîet. Ez ê bi kufrê re herbê bikim, deqena ez wê kufrê ser wê erdê hilênim, ez şerîeta Îslamê têxime şûna wê de. Ez demokrasiyê rakim, layîqliqê rakim, komunîzmê rakim, sosyalîzmiyê rakim, wê filahtiyê, wê yehûdîtiyê yanî dînê xeyrî Îslamê. Ê ku Xuda qebûl nake, yek dîn heye qebûl dike Îslam e. Ji xeynî Îslamê ev dînê dî hemû batil in pûç in. Heq e ku li ser erda Xuda dînê Xudê Îslam bibe hakim. Ez jî ji ber vê hakimiyeta Îslamê ez bixebitim, xebatê bikim, berxwedanê bikim ez werime kuştin hingê ez şehîd im. Gava ji bo tiştekî dî bê ez werime kuştin, ez ne şehîd im xilas. Kî dibe bila bibe. Kî dibe bila bibe. Pirseke dî seyda dibê Qasim Silêmanî vê Îranê got ne kuşt generalê. Dibê ma pekî ew şehîd an na? Weke niha me gotî, mesela em nabê filan kes şehîd e yan ne şehîd e. Eleqa me ji wilo nîne. Em formulê tênin. Em profîlê îslamê tênin ku şehîdbûnê re çi anî. Îdî here lê mêzêne. Filan kes şehîd an ne şehîd e îdî lê mêzêne. Heger ew însan Ji bo hakimiyeta dînê îslamê xebitî bê û di ber re hatibê kuştin hingî şehîd e. Lê ne ji ber hakimiyeta Îslamê bê. Ji bo wî tiştekî daweke xwe yî din hatibe kuştin a hingî ne şehîd a. Ê hane mêzêne evê guneh tu behs kê bê çi ye Sileyman e bê çi ye. Qasim Sileyman. Ma çûbû li wê dirê çi îşê wî hebû? Dera golê hatî kuştin. Ew diçê yanî qey dewleta wî şerîet û îslam a wî dibezê here min li devereke din jî şerîet û îslam ez ê bikime hakim di ber wilo de hatî kuştin na. Ne di ber wilo de hatî kuştin. Ew di ber meselena xwe yî irqîtî û di ber irqa xwe de û di ber asabiyeta xwe de û di ber dewleta xwe de hatine kuştin. Ew ne şehîd in. Ne şehîdê îslamê ne. Ha dewleta wî qîmet diyê de me ne çi jê de. Eleqa me pê nîne. Kî ji bo hakimiyeta Îslamê şer bike, bê wela li vê derê hakimiyeta Îslamê nîne, ez ê Îslamê bikime hakim û êdî di bere were kuştin, hingî şehîd e. Ê halê hazir dewleteke Îslamê nîne, ne Îran dewleta Îslamê ye, ne Siûdî Erebîstan dewleta Îslamê ye, ne ev dewletê Rojhilata Navîn ê Ortodoxiyê yek jî ne dewleta Îslamê ye. Hemû jî demokrasî ne û layîqliq in û komûnîzm û sosyalîzm. Qanûnê beşer li va dera hakim e. Qanûnê beşerî hakim in. Ne qanûnê îlahî. Qurana Kerîm ne hakim e. Halê hazir ne hakim e. Sedayekî dî gotiye, Bir amca kızı süt kardeş olduğu zaman nikah olur mu? Ha, belê. Em ê niha ji xwe behsa wê de ne em ê bikin. Pirsa zehf in Seyda. Belê. Mesela daşî yanî xweham ho şî. Ana ez û keçama xwe em liv têne mehr kirin. Yanî ez karim keçama xwe re bizewicim. Keçmetika xwe re, keçxaltîka xwe re, keçxala keçxala xwe re ez karim bizewicim. Keça xalê min e, keça apê min e. Ez karim pê re bizewicim. Ez karim pê re bizewicim. Lê wextê ku Min şîrê wê xwarbê yanî şîrê diya wê xwarbê yan wê şîrê diya min xwarbê hingî em dibine xwe û birayê hevî şîr îdî nîkaha me lev çê nabê. Hingî heram em bûne xwe û birayê erê em keça me hevin jî lê pê re em xwe û birayê hevin jî. Ew keça xwe min min şîrê diya wê xwariya. Îdî qîzê keça yê keça pê min hemû jî dibine xweyê min. Mele min jinapa xwe min şîrê wê xwaribê. Bê çend keçê wê jinapa min hene. Sed keçê wê hebin her sed jî xwehê min in. Ez kurê wê malê ma. Go wê şîrê diya min xwaribê. Ew keçik îdî dibê xweha vê malê. Dibê keça vê malê. Birayê min hemû jî ne ez ne birayê min em nikarin bi wê re bizewicin. Lê em karin bi wan xwehê wî dî re bizewicin. Yekî dî jî dîsa gotiye malûma homa cewabê we bidê sêda dibê me esker şehîd a. Ew zaten erê. Em ne dibê filan kes ne dibê bêvan kes. Me berê me got. Şehîdbûn tiştekî îslamî ya. Ne tiştekî xeyrî îslamî ya. Yanî ê ku ne misliman bin, îslamê ji xwe re dîn qebûl nekin, Layîqliq bin, demokrasî bin, komunîzm bê, sosyalîzm bê, mecûsî bin, êzîdî bin, fillah bin, yehûdî bin. Ya evane ne misliman in, bila behsa tiştê îslamê jî bila nekin. Mislimanekî ku rabê ji bo yê hakimiyeta îslamê, bê ez ê îslamê bikime hakim. Ez ê kelîma Xwedê, qanûna Xwedê ez ê bikime hakim, şerîeta Xwedê, Qurana Kerîm ez ê bikime hakim. Ha ji bo vê dawê were kuştin ew şehîd e. Lê ne ji ber vê dawê bê, ji bo daweke xwe ya dunyewî bê ev ne şehîd in. Yanî ne şehîdê Îslamê ne. Li cem wana ew bi çavê şehîdbûnê mêzê nemîne me ne çi ji wa ye. Avanê Êzîdî, avanê nizam çi bi çavê şehîdbûnê li miriyê xwe dimîne me ne çi ji wa ye. Ya wana Îslam dibê heta ku ez wî têxime merteba şehîda de dibê gereke ji bo wî dînê min şer kiribê. Ji bo wî dînê min şer neke ew li ba min ne şehîd be. Îdî li ba kê dî şehîd be me ne çi jê de. Yekî zaten gotiye gelek însanê ku kurmanc yanî îdam kirina ne şehîd e û yekayê de va. Na İslam ne İran dewleta şerîetê nîne. İran ne dewleta şerîetê ye. Bila kes me nexapênê. Li Îranê şerîet nîne. Namazı nasıl jit Adil Bağ mesaja xwe dikaribê careke dî ez bikim. Yekî dî jî pirs kiriye sêre gotiye Hocam yıllık hitma nasıl verilir? Ew xitma salê nîne. Eva ku millet di nav millete meşhûr e dibê xitma salê heye, xitma salê nîne. Yanî te çiqa Quran xwend wiqa xêr ji te re tê. Û xilas. Bê te çi Quran xwend xeyra wê teslîm bike û xilas yanî. Yekî dî jî gotiye camêrekî got Xalê Seyda ma Êzîdî û Misliman û Xiristiyan hemû ne birayê hev in. Na hemû ne birayê hev in. Birayê hev in di însaniyetê de tamam. Em hemû zarwê Adem û Hawa ne. Xêra xwe em ê cewabê we tev de yeko yeko bidin. Erê bêna xwe înşallah. Erê. Vêga însanê dinyayê Misliman dibin, Êzîdî dibin, Mecûsî dibin, Fillah dibin, Yehûdî dibin, Komunîst dibin, Sosyalîst dibin, Hinduîzm dibin, kî bê bila bibê. Hemû însan Di Adem û Hewa de ji bo ku zarokê Adem û Hewa nin, birayê hev in. Di vê nuqteyê de birayê hev in. Lê di dîn de ne birayê hev in. Misliman, Xwe Teala dibêje innemel mu'minûne ixwetun. Misliman tenê birayê hev in. Yanî yekî misliman nikare bê filah jî birayê min in. Yekî misliman nikare bê êzîdî jî birayê min in. Musliman tenê birayê hev in. Ha êdî temam ê mana ku êzîdî ne birayê min in, Filah ne birayê min ne ku êdî ez ê zulmê û neheqiyê li wan bikim. Ya ne birayê min e jî tu nikarî zulm ma êdî yanî ku ne birayê te be êdî tu karî tê zulmê lê kî, tê neheqiyê lê kî. Na. Lê belê di dîn de em ne birayê hev in. Ha di însanî de ku em zarê Adem û Hewa in ji vê alî ve em birayê hev in an no em birayê hev in. Ya ku em birayê hev ê ji dê û bavê jî bin. Mesela gava birakî min hebe ne misliman bê. Dîsa em birayê hevî dê bav in lê di dîn de em ne birayê hev in. Heta deverekê em ê heja du bikin û jê wir de em hew. Yekî bila birayê min ê ji dê bav jî bê, xweha min e ji dê bav jî bê. Em birayê hevî ji eynî dê bav, dê bavê me eynî yek e. Yanî bavê di dua siya neketê navbera me de. Wexta ku ne misliman bê, divê ku em Dostaniyê wî bikine serokê xwe û mezinê xwe û dostaniyê û hejêkirinê em nedinê de. Heyrik filan kes tu birayê min î ji dê û bavê jî lê ji bo ku tu neyarê îslamê yî tu îslamê ji xwe re dî qebûl nake ez hej te nakim û xilas. Yekî wî serê dinyayê bê gava misliman bê em ê hejê bikin em hej vî birayê xwe ji vê dê nakin. Haydî mana ku yaw êzîdî û filah û yehûdî û mecûsî û Divê em hemû birayê hev in? Na, hemû ne birayê hev in. Hemî ne birayê hev in. Misliman tenê. Xwe Teala li gorî kîtaba me dibê innemel mu'minûne ixwetun. Misliman tenê birayê hev in. Bawer me. Ê ku baweriya we Xuda heye û birayê hev in ava nê dî ne birayê hev in. Lê belê dî ne ku em ê zulmê li hev bikin. Ha wextê ku ava nêzîkiya werin neyartiyê bi Îslamê re bikin. Filah û Yehûdî hatin bela xwe li Îslamê dan. Îdî hingî dewleta Îslamê hebe ji wan re misade nakin ji wan re herbê kê. Ê niha dewleta Îslamê nîne. Ji xwe îdî kafir Tên bela xwe mislimanan din. Camêrekî gotiye Seyda însan ji bo axa xwe û ji bo namûs û mala xwe bimre ew kes çi ye? Mesela însanekî dibê ku beriya her tiştî dibê ku misliman bê. Gava ne misliman bê, gava ne misliman bê çi jî bê gava mir cihê wî cehneme ye. Wê dîrek wen herê cehenemê. Însanekî di ber mala di ber malê xwe de av telefona min e Tu tê ji min distênî. Ya de nadime te, tu dê tê bidî. Tu ji min distênî. Ez nadime te, tu tê ji min distênî. Û êdî min ez û te em pev çûn, ji bo ku ez vê telefona xwe nedime te û ez ji te bistênim. Û êdî tu jî li min dê û ez jî li te dim, tu jî li min dê. Ez di ber re werime kuştin, tu min bikujî, xêreke şehîdbûnê ji min re tê. Ne ew şehîdbûna ku dereca bilind ku ji bo dînê îslamê bike hakim welê ne di wê dereceyê de ye. Yan ji ber namûsa xwe tê dibe ez ê dest deyme ser xaniyê te, ez ê dest deyme ser erdê te, dest deyme ser mal û milkê te, dest deyme dest avêjme namûsa te û tu jî ji bo ku tu bi dev ve neberdê û tu pê re şer û pevçûnkê bikê û êdî ew te bikujê, zulm li te hate kirin, hingî neheqî ye, zulm te hatî kuştin, xêrek ji te re tê, yanî fedleke şehîdbûnê ji te re heye. Lê dîsa ne ew şehîdê bilind ku bêweleyê de min ser nimêj nakin, vêka şehîdê Îslamê yê ku ji bo yê hakimiyeta Îslamê şer bike, ew nayê şiştin û li ser nayê limêjkirin, mewle wî defin dike, tevlî xwîna wî mewî defin dike. Şehîdê Îslamê ev in. Erê. Lê belê dîsa xêreke şehîdbûnê heye ne ev tenê. Pîreka ku di ber halê xwe de mesela zaroka xwe dênê û pîreka ku di ber zayînê de bimrê ew pîrek jî xêreke şehîdbûnê jê re tê. Însanê ku di avekê de bixeniqê ew jî xêreke şehîdbûnê jê re tê. Însanê ku di nav agirekî de bişewtênê ew jî ne ku bi qestîka xwe bavêjê avê de xwe bixeniqêne û xwe întîhar bike, agir bi xwe ve bike xwe bişewtênê. Ew wextê ku wilo bê hingî xwe întîhar bike qetila xwe dike stûyê xwe de nabe şehîd. Yanî amê niha wê di xanî de ne û agir bi xanî ket, firseta ku ez baz bidim min nedît û ez di nava agir de şewitîm. Ereba min qeza kir û agir bi erebê ket û ez tê de şewitîm. Ev jî înşela di fedla şehîdbûnê de xêrek jê re heye. Lê ne ew şehîdê ku tê wela min ser mêj nakin û em wî naşin. Ne ew dereca bilind a. Ya dereca bilind ew e ku ji bo yê hakimiyeta îslamê şer bike. Ne ji bo yê hakimiyeta demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê. Yê ku bê ez ê şer bikim deqen ez komunîzmê bênim, ez sosyalîzmê bênim, ez layîqliqê û demokrasiyê bênim, ew çi jî bê ew bimire ew nabe şehîd û xilas. Seyda yekî dî gotiye, O hocam şimdî îmam nikahı mehêrî altınları üzerine yapılmışsa, yani yekî got mehera îse zêrê çî kiribê û gotiye zêrê min jî qeyîn babam almış kiriye gönüllüm daya û bana geriye vereceğim altınları dedi maçloya. Erê. Vêga pîrekeke ku mehre vêga gotiye îmam nîkahî. Hew xelet e. Ne îmam nîkahî, dînî nîkah. Ew nîkah ne yê nîkaha malê ye. Nîkah nîkaha dînî ye, a xwedayî ye. Haydî got ji bo ku mala wê nîkahê dike dî bê îmam nîkahê ya bi xelet e, dibê em wilo nebêjin. Ana bê nîkaha dînî zilam û pîrek nabine jin û mêrê hev. Yanî zilamek û pîrekek heta heta bibine helaliyê hev, lev helal bibin bibine jin û mêrê hev, dibê ku di navbera wan de nîkaha dînî a îslamî a ku Xwedê û pêxember gotî Bi wan şert û şirûta dibe ku bibine jin û mêrê hev. Ew nîkaha ne îslamî bê, nîkaha wekî din bê, ew nîkah di îslamê de nayê qebûlkirin. Aha. Pîrekê di ber mehra xwe de got ka deh bazina. A deh bazina dixwazim. Ê tamam ser çawa. Mehra wê me li ser deh bazina birî. Ew deh bazin bûne ê pîrekê. Ne mêrê wê karê jê bistenê, ne bavê wê karê bistenê, ne xezûrê wê karê jê bistenê. Dinya alem jî werê nikanî jê bistenê. Ew heqê wê ye. Ha got bi riza xwe bê ez ê bidime hinekan, ez ê bi riza xwe bidime xezûrê xwe, yan ez ê bidime bavê xwe, yan ez ê bidime mêrê xwe bi riza xwe bidê karê. Lê wextê ku bi kotek bê, bi zorê bê heram e, kêr nayê. Haydî wextê ku da Dibê ku êdî heke bi deyn dabê, dibê ku deynê wê lê vegerên. Heke bi timametî hediye kiribê, êdî çê dibê ê wayê. Seyda yekî gotiye Bêcirmanda bulunan Seyid Bilal hakkında ne bilgisi var Seydanın? Vêga zanebûna min derheqê Seyid Bilal ê Bêcirman de avana Seyid in. Seyîd mana çi ya? Bêcirmanî heye û batêrgizî. Li welatê me di gundê Seyîda yanî ê ku Seyîd jê bela bûne hene. Bêcirman heye, val vê dê nêzî Kircosê wa ye û Batêrgiz heye, dora Misêbînê wa ye. Erê. Seyîdê va her du devera meşhûr in. Seyîd mana çi ya? Ê ku ji zuriyeta pêxemberê me zarwê Benû Haşim û Benû Mutalib. Ê Ebdulmutalib kalê Pêxember aleyhîselatu weselam îdî Seyîd ji riya Pêxember aleyhîselatu weselam ji keça wî Fatîmayê berdewam dikin zarwê wa zarwê zarwê wa zarwê zarwê wa heta qiyametê ji wan re tê gotin ehlê beytê yanî ehlê malbata Pêxember. Li welatê me ji wan re dibêjin Seyîd. Bi erebî ji wan re dibêjin Ehlulbeyt. Beyt yanî malbata pêxember. A ji malbata pêxember in. Avana wexta ku di riya Xwedê de bin, a misliman bin, a di çizgiya Îslamê de bin, divê ku em qedr û qîmetekî mezin bidine wan, hem ji ber ku misliman in û hem ji ber ku ji malbata pêxember in, divê ku em qedrê wan zanibin. Lê wextê ku na di riya Îslamê de bin, A na di riya Pêxember de bin aleyhisselatu vesselam em ti qedr û qîmetê nadine wan. Mesela Pêxember aleyhisselatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje, Ez ê pey xwe re du tişta ji we re bihêlim emanetê wa. Yek jê kîtaba Xwedê ya di dua ehlê mala min. Ehlê mala min jî zehf qedrê wa bikin. Lê kengî bi şertê ku li ser rêçika Îslamê bin. Wextê ku ne li ser rêçika Îslamê bin hingî tu qedr û qîmet nadê. Haydî ev Seyîd Bilal jî yek ji zuriyeta Pêxember aleyhisselatu vesselam. Lê belê ku êdî niha ser tirba wî êdî milet weke zêwê çêdikin û êdî salê carekê zilam û pîrek têne wê derê wek şahiyê û wek pîknîkê û wek zêwekê û li wan re çêdikin zilam û pîrek nav hev de na û diçin ser wê tirbê ji wê tirbê tişta bixwazin zarokê me nînin bila ev tirb bi hawara me ve were zaroka bidine me nexweşiyê me nizam çi îda vane heram in îda dikeve heramiyê de. Ser va meşayîxa mê mo tişta ji wan nexwazê mo ji Xwedê bixwazê. Seyda mecbûr pirsê û hemiya bikin de. Gotiye Seyda ben bu konuda sana katılmıyorum. Bir insan hangi dine mensup olursa olsun yeter ki Allah'ı tanısın insanlara zarar vermeyen ve insanlara karşı dürüst yaşayan ve insanlara hizmet veren ve zulüm yapmayan insanı iyilik sıfatını taşıyan her bir insan cennete gidemez diyemeyiz. Tabii ki Yüce Allah'ın merhameti olmadan kimse cennete giremez. Ya mesela Îlal yani ji bo vê gotî gotî Êzîdî wa be. Ana ev ne fikrê min e, ev fikrê Qur'anê ye. Mesela cennet ya kê ye? Cennet ya Xwedê Teala ye. Cehennem jî ya Xwedê ye. Xwedê Teala gotiye aha ê ku va şerta va şerta bêne cih ez ê me cennetê. Ê ku îmanê bi vê kîtaba min bi Qur'ana min bêne. Kîtaba min ji xwe re kîtab qebûl bike. Vê dînê Îslamê, dînê dawî ku min şiyandî, kîtaba dawiyê ku min şiyand, pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed û kîtaba dawiyê Qur'an ku min şiyandî, ê ku vê kîtabê ji xwe re kîtab qebûl bike. Yanî vê ji xwe re şerîet û anayasa û qanûn qebûl bike û Muhammed ji xwe re pêxember qebûl bike, tiştê di vê kîtabê de bê min çi gotiye hemûa yek bi yek qebûl bike, îtîrazê lê neke, înkar neke û red neke. Tişta ku pêxemberê min Muhammed ji we re aniye hemûa qebûl bike, red û înkar neke, ava şert anî û cenneta xwe. Ê ka hene Êzîdî, Filla, Yehûdî, Çiqa qenciyê li dinyayê bikin jî, yanî ji min re qenc e, ji te re qenc e, ji wî re qenc e, heqê min naxwe, yê te naxwe, zulmê wî nake, neheqiyê wî nake. Temam, ew ka. Lê ka ev kîtab ji xwe re qebûl kiriya? Bo misliman, Muhammed ji xwe re pêxember qebûl dike? Quranê ji xwe re kîtab qebûl dike? Na. Ya va şertê wê nanî cih, naçe cenetê. Wextê ku în, mezin ev kafir, ev yehûdî, ev fillah, ev êzîdî, ev mecûsî dibe ku ji însanan re qenc bin, ji min û te re qenc bin. A têne alî min, têne alî te, çine alî wî, qenciya li me dikin, alîkariya me dikin, zirara wî negihaye min. Lê belê van însanan ji bo ku neyartiyê bi Xuda re dikin, kîtaba Xuda vê Quranê, şerîet ji xwe re qebûl nakin. Îslamê ji xwe re dîn qebûl nakin. Dibê em êzîdînan filan em îslamê nas nakin, em Muhammed nas nakin. Tamam baweriya we bi Xuda heye lê baweriya we bi kîtaba Xuda nebe dîse boş e. Tamam tu bê Xuda heye ê kerem ke naxwe kîtaba Xudê qebûl bike. Pêxemberê Xudê qebûl bike ji xwe re. Wextê ku vê qebûl neke zulma mezin ji xwe ev e ku dike. Erê belkî telefona min û ji te nestandiye, xanî min ji min nestandiye, ereba min ji min nestandiye, zirarek nedaye, zirar nedaye şexsê min. Lê vî însanî zulma mezin li ser wê erdê dike. Zulma mezin çi ye? Got şirk e. Yanî got qanûnê Xwedê qebûl neke, li hember dînê Xwedê dînekî din ji xwe re qebûl bike. Li hember qanûna Xwedê Demokrasiyê û layiqliqê û komunîzmê ji xwe re qebûl bike, ava bû neyarê Xwedê. Zulma mezin ev e ku şirk e. Însanekî ku şirîka ji Xwedê re çêbike wê çawa here cenetê? Ma cenet ne malê min û te ye ku em bê were bila ew jî here cenetê. Ê naxwe. Weke min niha halo bêjin. Pirs gelek in Seyda. Ana însanek heye neyarê dewletekê ye. Lê ji te re zehf qenc e. Ji hemû ji heval mevalê xwe re ez mesela ez neyarê dewletekê me. Ez ê mîsalê bêjim. Ez neyarê dewletekê me. Lê belê ji we re ji hevalê xwe re ez zehf qenc im. Ez zehf baş im. Ev dewlet wê werê meaşekî bidê min. Wê madalyakê bidê min. Wê min kê sîgortelî? Na. Wê min kê memûrê xwe? Na. Ê nena xwe ji wê dewletê re bijî bi heya wela ev jî zehf baş e me zirara xwe jê nedîtiya. Na wela vî jî ey dewlet vî jî qenciyê lê bike. Yaw dewletê bê ji we re yê qenc e ji min re neyê qenc e. Ji te re yê qenc e kerem ke tu yî bibe ceneta xwe. Ji min re neyê qenc e neyarê min e. Neyartiyê bi min re dike. Ez ê çawa wî ênim kima daîra xwe de û meaş bidimê de sîgorte bidimê de û ez ê alîkarî jê bikim. Êdî Rebbê alemê jî Dibê ev însanê hene yê zîdî, fileh, yehûdî dînê min qebûl nakin, şerîeta min qebûl nakin, pêxemberê min qebûl nakin, neyartiyê bi dînê min re dikin û tu dê dekayê dî bila werê ceneta te. Ez wî nakime ceneta xwe de. Her tu wî dikê ceneta xwe de ceneta te hebe kerem ke tu wî bike ceneta xwe de. Belkî ji te re yî baş e, ji min re neyî baş e. Kerem ke. Ya dî jî yekî gotiye ma Heca Êzîdiya li ku dê dibê? Heca Êzîdiya û pirse. Qey li Şengalê ye, li Kurdê ye. Me ne çi jiya wa ye. Dînê wa dînekî batil a. Dînekî pûç e, ji xeynî îslamê dîn li ba Xwedê nayê qebûlkirin. Ne dînê êzîdîtiyê, ne dînê xwelahiyê, ne yehûdîtiyê. Ti dînê dî nayê qebûlkirin. Hevalekî dî jî gotiye, Zaten bi yekî nabe, aşire olarak toplayın, bunu başaracaksınız, 50 sedî insanî xoca her köyün muhtarları söyle yapılırsın. Îslam olarak çimkî her gün bîn yanî gencek xwedkujê ji bo Xwedê vê nextê rakin. Barê nextê giran e. Heyra wilo destê me bê em ê nextê jî rakin. Va govend û reqsê ku zilam û pîrek nîvtazî di nav xwe de direqisin em ê wa jî rakin. Ji me werê Qanûnê beşer, ev qanûnê însana ku çêkirina komunîzm, sosyalîzm, demokrasî û layîqliq, ev qanûnê ku însana li hember qanûna Xwedê qanûn çêkirina me wa qanûna hemû rakin. Ji xwe gava ev qanûnê beşerî rabûn, ev tişt jî wê pê re rabin. Heta qanûnê beşer weke layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê di nav me de bin, ev gunehê piçûkê virdewê de ji binî ranabin. Serê her tiştî gereka hakimiyet ya îslamê bê, dewlet dewleta îslamê bê. Seyda hevalekî dî jî gotiye, Hocam bir erkek kadını boşamadığı sürece kadın boşanmış sayılır mı? Erkek yanî zilam naxwaze yê berdê û pîrek herê bi yekî dî re bê zewicim. Hukmê vê dînê îslamê de çi ya? Xwedê çi dibêje? Ana Xwedê Teala heqê berdanê Daye zilam bi tenê. Xwedê wilo kiriye. Şerîeta Xwedê. Û ya te ne berdaya pîrek herê bi yekî dî re. Heta ku zilam jina xwe neberdê, ew jinik herê pey yekî dî bikeve, ji xwe nîkaha wê pîrekê lî mêrekî din çênabe. Di eynî kêlîkê de du mêr bi hev re nayêne nîkahkirin. Heta ku bi nîkaha vî mêrê ewil de bê, ev mêrê neberdê, nikanê herê bi yekî dî re bizewicê. Ha ku bê ez ê pê re rabim rûnim, Em ê weke jin û mêran bi hev re me xwe zewican em çûne ewkê, em çûne resmî daîra me xwe nîkah kir. Li ba şerîetê, li ba Xwedê nîkaha we pûç e. Hûn zinayê bi hev dû re dikin. Heram e, guneh e. Wextê ku jina xwe berdê jî heta ku sê meha, çar meha nesekinî dîsa nikanê herê mêrekî xwe bikê. Ana zilamekî jina xwe berda. Ev jinik divê ku heta sê cara heyza bibînê, sê cara bikeve adeta de û paqij bibe. Heta ku sê heyza û sê paqijiya nebînê, sere derbas nebin ser telaqê wê re nikanê herê mêrekî dî bikê. Ha îro berda di nava mehekê de nikanê herê mêrekî xwe bikê. Du meha de nikanê herê mêrekî xwe bikê. Divê ku sê cara ew pîrek Heyza bibînê bibê adet. Xwîna adetê bibînê û paqij bibê, bikevê adetê û paqij bibê sê cara hêj nû kanê herê mêrekî xwe bikê. Ê niha êdî miletê me çi dikê di nav milet de wilo yê nîna. Îro diçine mehkemê hevdu diberdin, roja dî jinik diçe bi yekî dî re dizewicê. Ew nîkah betal a, heram a, kêr nayê. Seyda camêrekî dî jî gotiya, Seyda însanekî bêjî ez misliman im ama ferza xwe neynî cih yanî tişta Xuda hêjî bikî bîleks ev terza vî bikê ev însan jê re çi dibêjin? Ana mislimanekî baweriya wî bi Xuda û pêxember û roja qiyametê û melaîketê Xwedê û kîtaba Xwedê û pêxemberê Xwedê baweriya wî heye. Înkar nake, red nake, îtîraz nake, helalê Xwedê heram nake, heramiyê Xwedê helal nake. Yanî lê belê mesela dizane ku li mêj ferz a, rojî ferz a, lê ez nakim ji sistayî. Erê li mêj ferz a, îtîraza min jê re nîne, lê ji sistbûnê ez li mêj nakim. Hingî ev însan gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve. Vexwarina eraqê di îslamê de erê heram a, ez qebûl dikim. Ez qebûl dikim. Lê belê ez ê bê eraqê ez ê vexwim. Hingî gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve. Lê wextê ku heramiyê Xwedê bê helal in, helaliyê Xwedê heram bike, hingî ji dîn derdikeve. Hingî ew ji dîn derdikeve. Mislimanekî gunehkar e, dêdî mislimanê gunehkar, dêdî esil Xuda ye. Xwedê bi keyfa xwe ye. Karê wî efû bike û dîrek wan bê cenetê û karê wê efû nake, yê wî cehenemê de cezayê xwe bûran dîse taliya talî wê here cenetê. Lê wexta ku kafir bûbê, yanî heramiya Xwedê helal kiribê û helaliyê Xwedê heram kiribê, gotibe ma mêj çi ye, rojî çi ye û li henekê xwe bi îslamê bike, Ava ji dîn derdikeve dibe kafir, êdî hingî cihê wî dîrek wan cehenemê ye. Seyda camêrekî dî jî gotiya. Evli kadının çalışması caiz mi? Aha. Bi şertekî caiz e û bi şertekî ne caiz e. Ev jina ku bi mêr bê. Wezîfa jinikê çi ye? Ku li mala xwe hûnê guhdarê mala xwe û mêrê xwe û zarokê xwe bê. Yanî di xizmeta malê û mêrê xwe û zarokê xwe de bê. Yanî zilam xwe Teala bar lê kiriye gotiye te here li derve bişixule. Xwarina jinikê, cilê wê, ava wê, îhtiyacê wê bê çi ya? Xwarin û vexwarina jina te stû te de ya. Wexta ku tu hatî malê, jina te were pêşiya te derî ji te re veke û bi vî hawayî hûn heyata xwe berdewam bikin. Wexta ku pîrek herê bişixulê îdî îşê mêrik seqet bihêlê. Îdî kes nîne li guh li zaroka bike, kes nîne nobetçiyê malê bê. Mêrik diçe şixul, jinik jî diçe şixul û derî mefteh dikin. Wê zarokê xwe yan zaroka ji binî çê nakin yan ku zarok çê kirê wa jî teslîmê hineka kin ava guh li zaroka nake. Wexta ku ew pîrek bişixulê û êdî ji xizmeta zilamê xwe bimênê hingî bi kêr nayê. Lê wextê ku mecbûrî bê zilam nikarê bişixulê yan zilam musade wê daya ku herê bişixulê bi şertê ku zerar negihê zaroka û negihê malê û ew pîrek di devereke helal de bişixulê ne di nav zilam û pîrek nav hev de bişixulin hingî zerar nakê. Yekî gotiye hoca ma maaşê malê hocam îmam maaşê helal midir heram midir. Aha. Mesela ne ê mala û ne ê maaş hemû weke hev in. Çi ê mala bin, çi ê meelma bin, çi ê hakim û sewciya bin, çi ê memûrê got PTT de dişixulin, çi ê memûrê got belediyê de yanî qurûmê dewletê, memûrê dewletê hemû. Mala jî memûrê. Mana wê çi ye? Bin emir, bindest, yanî di bin memûr, yanî di bin emir de ye. Memûrê dewletê hemû jî weke hev in. Çi mala û çi xeyrê mala. Ev meaşê ku distênin ji bo çi distênin? Divê ku em li wê mêzênin. Divê ku em li wê mêzênin. Hemî jî wexta ku xizmeta wan di eleyhiyê Îslamê de bê. Û di xizmetê ne ji dînê îslamê re were kirin, xizmet ji demokrasî û layîqliq û komûnîzmê û sosyalîzmê re were kirin, hemû jî heram e, kêr nayê. Deqeke seyra. Ji xwe evan pîrekê ku diçin dişixulin, Ava ew mala ku pîrek tê de bişixulê ji xwe huzûr tê de nîne. Ya qenc ew e ku pîrek mala xwe bê, xatûn û xanima mala xwe bê, li mala xwe bi ser û dilê xwe bê, kêlîka xwest razê, kêlîka xwest rabê, bixwe, vexwe, xwe vezîlênê, li îstiraheta xwe, li kêfa xwe mêzînê. Guhdarê zarokê xwe bê û guhdarê Mala mêrê xwe bê. Oca Seyda yekî gotiya Seyda derheqê Zerdest pêxember bîr û gumana te çi ya? Ha, vêga Zerdeşt pêxember e an ne pêxember e? Em wê nizanin. Vêga bila pêxember jî be tamam. Vêga Xwedê Teala 124 hezar pêxember bi û belkî zêdetir jî Xwedê Teala şiyandina. Yanî ji roja bavê me Adem ve heta niha heta Muhammed aleyhissalatu vesselam kes hêjmara pêxemberan nizane lê belê yanî dora 124 hezar pêxember hene. Ewan pêxembera hemû Xwedê Teala navê wan ji me re negotiye. Navê 25 heba tenê gotiye. Îdî dibe ku Zerdeşt jî pêxemberek bê, em nizanin. Lê welokî pêxember bê, ana me bê Zerdeşt dibe ku pêxember bê dibe ku ne pêxember bê, şibherî ya. Lê ana ma Mûsa, Îsa, Nûh, Salih, Eyûb, Dawid, Suleyman, Zekeriya bê ku Xwedê Teala di navê we Quranê ji me re gotiya. Erê pêxember in, pêxember jî bê, îdî em li pey şerîeta Mûsa naçin, Em pey şerîeta Îsa naçin, em pey şerîeta Suleyman û Dawûd em naçin, em pey şerîeta Îbrahîm a Yaqûb a Yûsif a em vana naçin. Şerîeta dawiyê a Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam ku Xwedê Teala şêrê şandî bê ku em pey wê herin. Yanî welew ku Zerdûşt pêxember jî bê. Ê ma îdî em ê li pey şopa wî çin. Em ê li pey şopa pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam ê peya wî çin. Ma îdî ku pêxember bê. Bayê Îsa kesin û kesin her em zanin ku pêxember e. Dîsa em pey kîtaba Îsa em naçin, em pey Încîlê naçin. Mûsa Esi em zanin ku pêxember e, şek û şibetê de nîne. Em pey Tewrata Mûsa naçin. Em pey Zebûra Dawûd naçin. Şerîeta dawiyê Qur'ana Kerîm, kîtaba dawiyê, pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed kîjan pey û em pey wa here. Em pey wa here. Em pey kesî kîjan naçin. Camêrek jî gotiye Seyda anne ve baba çocuklar arasında ayrım yapsa günahı var mıdır yok mudur? Hani Vêga dêw bav diha. meyla got dêw bav navbera zarokê xwe de meylê bikin ne tiştekî qenc e. Te tiştek deda zarokê xwe weke hevdu bide wa. Ya Îslam vê tewsiye dike. Îslam vê tewsiye dike, mesela carekî wilo qewimiya, yekî eshabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam erdekî xwe nan xulamekî xwe daya kurekî xwe, Pêxember hatiye ji Pêxemberê me re gotiye ka were min hal û kiriye, Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye min neke nav vê bazarê de. Gotiye ma te daya hemû zarokê xwe? Gotiye na wele min neda hemû wan. Gotiye na xwe jê bistêne. Yanî te da weke hemû wan weke hevdu bide. Camêrekî gotiye hocam qiyamet alametleri nelerdir? Ha, vêga alametê qiyametê ê mezin jî hene û ê piçûk jî hene. Erê, alametê piçûk wela bêje zehf, heme bêje hemî qewimî ne. Lê alametê mezin bêje yek jê Deccal e, wê Deccal rabe. Yek jê Yacûc û Mecûc in, wê rabin. Yek jê Îsa wê ji asîmana werê, yek jê Dabetül Ard a, yek jê wê roj ji roava ve wê derkeve. Elemetê mezin hê ne qewimî ne, lê ê piçûk hemû qewimî ne. Mesela yek ji wan ê piçûk çi ya? Dibe êdî zina û îçkî û faîz û qumar êdî wilo eşkere eşkere têne kirin. Yanî êdî weke ne eyb a. Mesela vî zemanî îçkî, qumar wilo bo tiştekî adet. Tazîbûn û rûtbûn bela dibe. Zilam xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama lê dikin. Nuxmandiyê yanî abicilin lê rût û tazî ne. Yanî gînik çiplak bi tirkî dibêjin ya. Yanî abicilin lê rût in. Yanî cine wilo tenik yan teng yan kurt li xwe dikin. Weke niha vî zemanî Qîzê me, pîrekê me hemû derve ne buwa şalê tengik, buwa cilê kin û teng, ev jî elemetekî qiyametê ye. Pêxember aleyhîselatu weselam dibê hê di zemanê min de çênebûne lê di pey min re wê çêbin. A rût in, a bi cil in lê a rût in. Û pora wa ser pora xwe serê xwe dikine weke gulokekê, weke pişta devehê. Avana dibê wê pey re wê piştî min re derkevin laneta Xwedê li van kesa ye. Avana bêhna cenetê jî nakin. A bi cil lê a rût in. Yekî gotiye Seyda çima Seyda nexwe wek zêwa pîrê Mirada heram e ya Xelîla? Belê. Ana ev zêwê guhalo ya pîrê Mirada bê, a Şêx Bilal bê, a kî bê bila bibê. Avana got çine ser wa ziyareta û êdî heywana digurênin û êdî kincika bi wa ve dikin û deydika bi wa ve girê dibin êdî bila zarokê me çê bibin û êdî ji wî meşayîxî dixwazê û êdî zilam û pîrek li edalet gihêne hev û reqs û govend û berê dikirin niha rabûye. Heram a, kêr nayê. Ji ji miriya mo tişta naxwaze. Yekî gotiye hocam zekat çawa ye hinek însanên me zekata xwe nadin çawa tu dibînî? Tawana zekat ew jî ferzeke ferza îslamê ye. Zekat ferz e yê ku bê ez vê zekatê nadim pê gunehkar dibe û ku dewleta îslamê hakim be wê pê re şer bike herbê bike ku wê zekata xwe bide. Yan wê zekata xwe de ya yê pê re şer bike. Yanî bi zorê wê bi kotek wê zekatê jê bistênî. Zekat paqijî û bereketa mal e. Wextê ku zekata xwe nedê, malê wî bêhtir bêbereket dibe û necis dibe û bereket jê diçe. Zekat ferz e. Yekî gotiye Seyda Quranê oxuyan fila de varam yanî fila jê hene. Niha fila he Quranê bixwênê lê ku biya wê neke. Êdî nabê misliman. Tamam Quranê dixwênê lê ne ku deqene ji xwe re ders û îbret jê bigire û ez ê biya wê kim. Ji xwe re dixwênê yanî ew dibê tu feyde dîse jê re nîna. Weke hana recete ez çime textor textor recetekek da min. Ez çime textor textor ev receta heda min got nexweşiya te ev a û îlacê te jî ev in ev in ev in. Ez jî neçûme eczexanê, ez tême malê û a rojê sed carî ez wa îlacê xwe wê receta xwe dixwînim. Îdî ez ê rehet bim. Îdî ev ê fillah jî Quranê dixwînê dixwînê lê biya Quranê nake. Misliman jî bê ku biya Quranê neke dîsa pê de jê re mîna. Here wê recetê bibe eczaxanê, wa îlacê xwe bêne û bixwe biya wê bika eve tê şîfa bê. Îdî avê fillah jî Quranê dixwênê ê di wê Quranê dibê Muhammedun Resulullahî, dibê Muhammed Resulê Xuda ya. Ê di heydê na xwe bawer bika. Bawer nake dibê Muhammed ne pêxember e. Ê. Yekî gotiya Allah niye Êzîdleri Hristiyanları yarattı? Xwedê Teala însan hemû çêkirina, însan ewil Xwedê Teala çêkirin ji bo ku jê re îbadet bikin. Lê belê îdî qismek însan vê dawiyê ji rê derket. Îdî hinek bûne mecûsî, hinek bûne fillah, hinek bûne ateîst, hinek bûne komunîst, hinek bûne demokrat, hinek bûne laîqliq, hinek bûne komunîzm, hinek bûne her yekî hindûîzm, konfîçyûîzm, her kesekî îdî ji xwe re Ji şopa Xwedê derket û ji xwe re şopek derxist. Lê îdî Xwedê Teala ji bo ku em ji wan însanan re teblîxê bikin, ew însan wene ser riya wî, pêxember ji wan re şiyandin, kîtab ji wan re şiyandin, biya wî nakin. Îdî Xwedê Teala jî çi dike? Li vê dinyayê jî wê ezab bide wan û li axiretê jî ezab ji wan re hiştiye, cehenem ji wan re hiştiye. Gotiye, İslam'da kadın sünneti hakkında görüşün nedir? Böyle bir şey İslam'da farz ya da sünnetimizdir kadına. Ha, vêga dizanê ev sunnetkirin çi ya zilama be çi ya pîreka be ji xwe zilama re farz a. Ji xwe zilama re farz a. Û ji pîreka re jî di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam hebûn û yanî pîrek jî sunnet dikirin. Lê belê niha ev adet jina me rabûye Ne ferz e. Di di mezhebine îslamê de dibê ferz e, di mezhebine de dibê ne ferz e. Êdî ev meseleke îxtîlafî ye. Ne meseleke ku bê 100% ya erê yan na ye. Meseleke îxtîlafî ye. Lê belê piştî ku îslamê tiştek heram û yasax nekiribê, dibê ku em ji bo ti kesî dî em wî tiştî em red û înkar nekin û em wî tiştî nebê wela îcazê bê red kim înkar kim. Kî çi bêjê bila bêjê. Gava îslamê tiştek heram û yasax nekiribê, dibê ku em jê fêt nekin û em jê eyb nekin û em wî tiştî em biparêzin. Gotiye kadın sünneti İslam'da var mı varsa sünnet kadına farz ya da sünnet midir? Meseleke îxtîlafî ye. Hineke got bê ferz jî hene û hinek bê sünnet jî hene. Îdî ana kîjan mezhebî de çilo çilo ye ana ne di bîra min de dibê ku îdî wilo xusûsî bi taybetî dibê ku ez her nêmêzim. Niha ne di bîra min de. Derheqê vê de berferehî zanebûna min hazir nîne. Dibê ku li kitabê ez mêzeyim. Yekî gotiye Seyda boy abdestî nasıl alınır? Belê cenabetî çawa ye? Beriya wê cenabetî çi çêdibe em wê zanibin. Cenabetî çi çêdibe? Yek, Go av meniya zilam were werê xwarê. Meniya zilam bi çi şiklî werê xwarê? Heskê di xew de werê xwarê. Heskê bi hişyarî werê xwarê. Heskê bi xwesteka wî be, heskê bê xwesteka wî be. Go menî hate xwarê, menî derkete derva, ew zilam bi cenabet dibe. Ya pîrekê jî eynî wilo ye. Yan jî zilam û pîrek, jin û mêrê hev, azayê wan yê cinsî têkilî hevdû bibê, di hevdû re derbas bibê, azayê cinsî ê zilam derbasî ê jinikê bibê, hingî jin û mêr her du jî bi hev re cenabetî dibin. Welew ku ava zilam nehatibê jî, welew ava pîrekê nehatibê jî, hema ku temas çêbû derbasî hevdû bûn, bi destdanê tenê jî na, bê ku derbasî hevdû bibin. Ku derbasbûn çêbû welew ava zilam nehatibê jî, Jin jî dibê serê xwe bişûê û pîrek jî dibê serê xwe bişûn. Êdî serşiştin cenabetiyê çawa ye? Hema niyeta xwe bênê ez bi niyet im cenabetiyê ser xwe hilênim û avê bi xwe de bikê. Hemû deverê xwe av pê de herikan şil bû temam. Yanî ez kinê wê dibêjim. Ya ferz ew e niyeta xwe bênê ez bi niyet im cenabetiyê ser xwe hilênim yan jî ez bi niyet im bêdestmêjiya mezin ser xwe rakim û êdî avê bi xwe de bikê. Bi zerika, bi selhiya, bi misîn avê bi ser xwe dike, golaşê wî hemû şil bû, av pê diherikî, temam. Çi zilam çi pîrek, ferq nake. Sêdace yekî gotiye hocam bî bayan kocana dese sê çar cara bêjê yanî sûnd bixwe ez nabime pîreka te yanî nîkaha wê îptal dibe yan no? Na betal nabe. Jinik heta bêjî bila bêjî min tu berdayî, min berda, ez ne jina te me bi hezar cara jî bêjî heta mêrik wê neberdê nayê berdan. Yanî di Xwedê Teala heqê berdanê daye zilam tenê nedaye pîrekê. Di dever nade daye pîrekê lê wilo her tim nedaye destê pîrekê. Mesela zilam wextê ku zulmê lê bike, neheqiyê lê bike, heq û hiqûqê wê nediyê de, xwarina wê, cilê wê nediyê de, kêmayiyê bihêlê. Yan zilamî dîn bê. Yan nexweşiyeke pîs bi wî zilamî re heye wê êdî derbasî jinikê bibe. Yan em bêjin zekerê wî cêkirî bê, qutkirî bê, yanî înemêr bê, yanî bi kêrî eleqa cinsî nayê, ew jinik karê xwe jê bidê berdan. Mesela nikarê xwe berdê, xwe bidê berdan. Wê hanê ji hakimê îslamê re wê bêjê, wala mêrê min zulmê li min dike. Îdî hakim wê bê heydê jina xwe berda. Yê heke ne berda jî hakim wê bê min tijê dayî berdan. Yan mêrê min î dîn a, ez naxwazim pê re derbas bikim. Ê tamam î dîn bê, tu ne mecbûr î pê re dewam bikî. Yan mêrê min î nemêr a, zekirê wî jêkirî ya, î qutbûyî ya, yan ji binî kêrî mêraniyê nayê. Yan nexweşîke pîs pê re heya û wê ew nexweşî derbasî wî jî bibe. Hingî heqê xwe wê heye ku xwe bidê berdan. Lê wekî din wala kêfa min ji te re nayê ez ê te berdim weke niha tê diçine mehkemê. Pîrek jî mêrê xwe diberdê û zilam jî diberdê wilo bi kêr nayê. Qanûna Xwedê û şerîeta Xwedê ne weke ya beşera ye. Yekî gotiye Seyda ma ma bi topê bilîzê heram a na? Na leyîstika bi topê ne guneha. Halo em ji xwe re di nav hev de em sê çar heb xortê gundî der û cîran em le bigihêne hev em ji xwe re bilîzin ne guneha. Lê eva goneha te dî taximê sîporê hene û di televîzyona de dilîzin weke va taximê meşhûr wî di ser qumarê dilîzin wî di dunya alem hiş û fikrê xwe didê wa wî di wê wê qumarê taqîb dikin û li fanatîkê wa taximana û şev û roj wa taqîb dikin û zanin kîjan futbolcî ye, kîjan taximî ya, zanin çend gol avêtiye, zanin çend salî ya wilo ji xwe re dikin îş û kar, ayda viya guneh e. Lewra evan taximê xwe qumarê dileyîzin. Ê însanekî bêemriya Xwedê dike, heramiyê dike û tu jî hej wa bike û tu jî taqîbat û şopaniya wa bike, tu jî şirîkê wî gunehê wa yî. Hocam Bu taziyelerde verilen yemek hakkında görüşünüz nedir? İslam'da bunun yeri var mı? Kimin işine geliyor? Hüzün çeken o aile o an yemekle mi uğraşsın? Aha, baş e. Vê xwarina Ana ev xwarina taziya di İslamê de nîne. Ev tiştekî ku ana xeyrî îslamî ye û ketiye nav milet de. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje wexta ku cîranekî we mir ji mala Wî mirî re win xwarinê çêkin bibine ji wan re. Win wa dawetî mala xwe bikin. Belkî kul û derdê wî heye, î dilşikestî ya, dilşewatî ya, nikarê xwarina xwe çêkê. Tu wî bêne mala xwe xwarinê bidiyê de. Tu xwarinê be mala wî. Ê îro em çi dikin? Mala cenaze dibê qey weke mala dawetê ya. Her sê dana xwarin û xwarin û xwarin rebena ta sê roja taziya wa diçê belkî 20 milyar heqê mesrefa xwarinê ya. Ev ya ne baş e, ne tiştekî qenc e, heram e. Ha mêvanê wa yê xerîb ku ji derve ve tên, mesela 40 50 mêvanê wa heye. Tamam wê di nav hev de Bila xwarina mêhvana bila were hazirkirin. Lê êdî avanê ku ji gundê nêzîk û der û cîran ê gundî mala wan nêzîka ereb bi erebê hatine kanin herin dîsa. Çima dimênin li hêviya xwarinê? Heyra bê em xwarinê naxwin. Yê gundî bila neçê xwarinê nexwê. Ê ku mala wî yê nêzîka ereba wî heye bila li ereba xwe siwar bê herê li bajêr yan herê mala xwe bila xwarina xwe bixwê. Evan mêhvanê ku ji derve ve hatin. Wê çar pênc yanî xwediyê taziyê mesela li va bajarê Banî xwediyê wa bi cenaze re tên heta heftîkê wê li vir bin. Ewana xwarina xwe çêkin di nav hev de wî dî peyra alîkarîkê ji hevdû re bigiran tişt nabê. 50 hev hatiye xwarina 150 çêdikin. Kî ne? Hemû gundî nin têne wê dirê. Ê Kerboran in, ê dora Midyatê ne, nêzîk in va gund gundê der û cîranan e ya hûn bi ereba xwe hatine dîsa herin. Yanî ne heq e ku çakê jî vexwin wê dirê. Hoca gotiya insanekî ji yekî re dibê bûyû yanî dibêjin. Çê bike ma karin vê xirab kin tiştek. Vêga yanî navê bûyû yanî sihr. Erê. Mesela sihr di İslamê de gunehekî zaf mezin e. Ev sihr yanî çêkirina sihrê zerarê dide insana. Belê îdî ku wê sihrê Ayetê ku wê sihrê, duayê ku wê sihrê betal bikin jî heye. Sûretê Qul E'ûzû Bil-Feleq û Qul E'ûzû Bi-Rabbin-Nas mo bixwênê înşallah ew sihr wê betal bibê. Dibe kî ku deynê wî hebe û deynê xwe nedê ma guneha çilo ye. Belê ku jî hebe mesela sed milyonê tên min e û vaye sed milyon di berîka min de ye û ji min re ne lazim e. Wa nadime te nadime te heyvekê heftîkê sere derbas dikim heram e zulm e. Dibê ku hebê bi te re û tu nedê ew jî zulm e. Lê wextê ku nîna heyre bê filan kes qusirê nemêzêne wala sed milyonê tên min e û niha pere min re nînin musade bike ji min re ka heta perê min çêbin hingî ne guneh e. Lê wextê ku hebê û nedê pê gunehkar dibê. Çi deqa ku li ba xwe bihêlê û li qasî zulmê li xwediyê pere dikê. Seyda gotiye, Quranda Elif, Lam, Mim, Nunun anlamı niye yok? Seyda bir fikrin var mı? Vêga di serê gelek sûretê Quranê de herfê qetoqeto hene, weke Elîf, Lam, Mîm, Ha, Mîm, Erê, Ya, Sîn, Ta, Ha, Qaf, Ha, Ya, Eyn, Sad. Mesela evan hurûfa ji ber vê herfê muqetea yanî herfê qetoqeto mana we halê hazir em nizanin ji Xwedê pê ve murad pê çi ye ji Xwedê pê ve kes nizane. Erê, em nizanin. Yanî kî çi bêjê ne nikaribê sedî sed ev e. Ew Xuda tenê zanê. Seyda yekî gotiye hocam biz şêx leron yanında tobe etsek ne kadar doğrudur? Vêga tewbe ferz e. Gom ho ji her gunehê xwe te guneh kir. Tewbe mana poşmanî ye. Şêxlerin yanında tobe Lê ne ferz e ku te herê ber destê şêxekî tu tewbe bikê. Na, hewce yanî ku neçe ber destê şêxekî. Min tewbeye qey çê nabe? Belê çê dibe. Tewbe her kêlîk te gunehek kir bi dest xwe re tu mecbûr î tewbe bikî, tu mecbûr î poşman bibî. Ya Rabbî min ez poşman im, xwezî ev guneh min nekiribane ji gurpê de ez ê nekim. Her kêlîk di navbera xwe Xwedê de tewbe bike. Ne hewce tu herê ber destê şêxekî tu tewbe bikî. Yani cevabê nake. Yekî jî gotiye Seyda kocasını dinlemeyen kadının günahı nedir hocam? Belê, pîreka ku biya mêrê xwe neke pê gunehkar dibê. Mesela di çi di tiştê di tiştê meşrû de dibê ku biya wî ke tiştê guneh de karê biya mêrê xwe neke. Mesela mêrik jê re dibêje neçe mala filan kes. Dernekeve derva. Filan cilê li xwe neka. Bi filan kes re neştexila. Ez ji te re bêjim filan kes deriyê min jê re neveka. Qedehek ava min jî nede filan kes. Bi filan kes re neştexila. Dibê ku jinik biya mêrê xwe bike. Gava biya wê neke gunehkar dibe. Gava biya wî nekir mêrik karê êdî xwarina wê jî û cilê wê jî nedê da. Ez nadime te. Ya tê biya min bike. Heta ku ez nefeqê te bidime te ez te xwedî bikim divê ku tu biya min bike. Tiştê meşrû de. Lê wextê ku bê ez biya te nakim ez ê serî li ber te rakim hingî xweyîkirina jinikê ne stû mêrik de ye. Bila êdî ew ji zêrê xwe li xwe mesref bike. Seyda gotiye camide Kur'an öğrenmeye gidiyoruz bayan olarak. Özel günlerimiz oluyor ama camideki hoca gelin ellerinize eldiven takın Kur'an-ı Kerim okuyun diyor. Öğrenci olduğumuz için okuyabilirsiniz diyor. Ana ew mesela Ev jî bê. Mesela eva ku dibê lapik bikine destê xwe de na lapik ti feyda wê nîna. Heke ku heram bê tu bi lapik jî tu bikê destê xwe de heram e û ku ne heram bê ji xwe ne heram e. Ana pîreka ku xwe bielmênê yan hineka bielmênê yanî dersê bidê wana yan dersê bistênê ji bo yê heyzê mazereta wê heya Fetwe jê re heye, musade û ruxset jê re heye karê bila xwe biemîne. Mesela pîrekek heye dersa zaroka dibêje. Bila ew pîrek bila zaroka re nebêje wala îro newne dersê ez ê di heyza de ma dersa we nabêjim. Ya bila ew keçik bila nebê wala ez naçime dersê ez naçime dersa Quranê ez ê îro di heyza de ma. Ji bo yê elmandinê û ji bo yê ders girtin û ders standinê Dersdainê ruxset heye bila here. Lê belê bê lapik bila destê xwe bidine Quranê. Bê lapik. Hewceyê lapik nake yanî. Helal e. Hocam Camerikî gotiye Seyda çocuklarımızı sabah namazına kaldıramıyoruz ne yapmamız gerekiyor? Yani min re rakine mêja sibehê. Guneha, mo pê gunehkar de Pêxember aleyhi selam bê zaroka xwe di heft salî de wa bidine li mêşkirin. Wa bielmine li mêjê. Eynî weke yekî mezin dibê ku em wa bidine li mêşkirin. Lê belê em li wan nadin. Gava carine gulmêj nekin jî em li wan naxin. Lê ku bûne deh salî dibê li wa xin. Gava zaroka min gihan deh salî û li mêj nekir, ez ê carina şeqam na dibê ku em bavêjinê da. Şeqam ne sivik yani ne lêdana giran. Zaroka xwe ya şeş salî, pênc salî çima wê dirakin, dişêne anaoqilê, ana sinifê mektebê û mekteb çiqa dûr e û wê xewa şîrîn em jê radikin, pa ne çima dirabê mektebê lê çima narabê li mêjê. Divê ku em wê rakin. Ne rabê jî em ê bi kotek rakin. Bê çira em zarokê xwe dirakine ji bo mektebê, ji bo şixul, ji bo îş û kar em wan radikin, divê ku em ji bo li mêjê jî rakin. Yekî jî gotiye Seyda mo çixarê vexwê helal e an heram e? Vêga çixare bi kinîtî em bêjin çixare heram e. Çima? Tişta ku zererê bidê mal, zererê bidê bedenê ew heram e. Ê ana çixara zerarê didê bedena mihov? Belê didê. Gelek textorê dinyayê hemû dibêjin, dibêj çixarê bi hezaran texlîtê nexweşiyê hene. Û zerarê didê mal an no meza zê ana deh milyona ji berîka xwe derxin û ez ê çeqmaq bidimê da ez ê şewitênim. Hûn hemû hûn ê henekê xwe min nekin, hûn ê nebe ya wî bêaqil e min ze perê xwe şewitand. Ya ez wa deh milyona ha ez halo bişewitênim ji pêr çavê te ve, ez bikima sobê de bişewitênim. Ha ez herime dikanê paketek çixare bi deh milyona bênim û di nava 24 saete de Sibê heta êvarî tu pakêta xwe dişewitênim ta bêjim ê eynî mesele ye. Ava tu perê xwe dikê îsraf, heram e, guneh e. Yekî jî gotiye dîsa hocam şeyhlerin yanında tewbe etmek ne kadar doğrudur? Ya ne guneh e jî û ne yanî tif ewka wê nîne. Mo di navbera xwe Xwedê de tewbe bikê, îcaba çûna cem destê şeyh nakî. Hocam mezhepler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ha, belê. Mezheb meseleke berfereh e lê em ê bikinîtî, em ê bêjin. Erê Seyda, hingî pirs gelek in. Erê wala pirs gelek in lê divê ku em îdî em bi timametî jî nekin, dîsa îdî nîvco dimênê. Vêga mezheb Şafî û Henîfî û Malîkî û Henbelî van aliman ne ji ber xwe ve ev mezheb derxistina. Her çar jî heq in û li ber Quran û hedîsê çêbûna. Yanî meselê Îmamê Henîfî dibêje zilam û pîrek destê xwe bidine hev destmêja wan naşikê. Ê rast e. Çima naşikê? Pêxemberê me carna wilo kiriye. Îmamê Şafî dibê na wala destê pîrekê û zilam le bikevê dibê destmêja wan dişikê. Ê ew jî rast e. Çima? Ê carna pêxemberê me wilo jî kiriye. Diya me Ayşe dibêje dibê carna pêxember pîrekê xwe maç dikirin û diçû camiyê li mêj dikir. Em ji vê dê çi fam dikin? Ha na xwe destmêj ji pîrekê naşikê. Îmamê Henifî xwe wê girtiye û carna jî destê pêxember li pîreka wî ketiye û çiwe destmêj girtiye. Îmamê Şafî jî xwe bi wê digirê. Weke her dua jî rast e. Ev jî ferehî û barsivkdayî ye ji me re. Seyda çi bêjim? Pirsana. Ew zaf in de Seyda ma insan insan oğlu ya Seyda her kes. Em nikan hemû bêjin. Yani mo nizanî dî fikra xelkê. Ha. Belê belê. Te fêm kirine? Ha. Baş e ev pirsa ev pirsa Belkî Seyda Bêzina. Evî hevalê me got ev pirs kiriya Xwedê xêra wî qebûl bike. Di Îslamê de eybî û fêhîtî nîne. Wela tiştiya nê eyba ez nabêjim. Na. Ayeteke Quranê heye dibê Înnallahe la yestehî mînel heqî. Rebbê alemê ji heqiyê fêhêt nake. Tişta ku Xuda û Pêxember gotiye hemû heq e. Ev heqîqet li her deverê dibê ku were gotin. Ana me got jin û mêr lev helal in. Jin û mêr îdî helaliyê hev in. Bi hev re biştexilin, dest bidine hev, hevdu maç bikin, di berê hev de razin, têkiliya cinsî bikin helal e. Îdî bûne helaliyê hev. Lê belê di nava jin û mêr de jî sînorek heye. Wala îdî Xwedê Teala dibê jinikê we Erda we ya cihê tovreşandinê ya. Bê çilo tu çê nav erda xwe tu genim û ca, nîşk, tu tovekî direşênî deqena jê werî. Pîreka we jî eynî wilo erda we ya. Îdî cihê şînbûna zaroka ye. Yanî zarok li erda pîrekê şîn didin. Wî naxwe her ne erda xwe, her ne cem pîreka xwe, di wî cihê ku Xwedê Teala emrê we pê kiriye. Got ku dere dera ku zarok lê şîn dide azayê pêşî ya. Azayê cinsî ê pêşî ku zarok tê de tê dinyayê. Divê ku mêrik û jinik eleqa xwe ya cinsî di wê riya helal de ku Xwedê emir kiriye divê ku di wir de bê. Wexta ku bê mêrik bê di adayê paş de di organê paş ê pîrekê de ez ê temasa cinsî ez ê bikim heram e guneh e. Ew pîreka ku misadê ji mêrê xwe re bike, ew pîrek jî pê gunehkar dibe. Dibe ku pîrek wê misadê ji mêrê xwe re nede. Bila temasa jin û mêr di adayê cinsî de be. Yanî devera ku tov lê tê reşandin û zarok lê çêdibe, rêya malzarokê, rêka rehîmê a ku malzarok tê de şîn be. Bila temasa cinsî, tovreşandin, bila di wê devera helal dibe, êdî bi çi awayî bixwazin ew serbest in. Rûniştî be, gêrkirî be, dihêlkî be, piştkî be, bi çi awayî jin û mêr êdî keyfa wa çilo xwest, Lê bi wî şertê ku temasa cinsî di azayê pêş de bê. Wexta ku ne di azayê pêş de bê heram e, guneh e. Hoca. Hate fêmê, guneh dibe fêmê, em ê wê berferê kin. Baş e mala wî ava Xwedê jê razî bê. Ew yê hevalê me gotiye ma mêrik di azayê cinsî de nêzî jina xwe bibe gunehekî zehf mezin e. Divê ku di azayê pêş de be êdî bi çi hawayî bixwazin ew serbest in. Û yekî gotiye hoca mezhepler hakkında ne düşünüyorsun? Ana me derbas kir vêga mezheb hemû jî. Û yekî gotiye hocam niye İslam dort mezhebe ayrılmış? Vêga Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam bi her çar şikila kiriye. Pêxemberê Xwedê Teala aleyhissalatu vesselam bi gelek şikila mêj kiriye, bi gelek şikila destmêj girtiye, bi gelek şikila avan îbadet kirine ji bo ku ji me re bibe berferehî. Wextê ku pêxember her tim şikilekî tenê rêk ke tenê kiribana, Ava dibe ku em hemû însanê dinyayê di wê rê de meşiya bana. Êdî pêxemberê me cana bû şikilî kiriya, cana bi şikilê dî kiriya, ji bo ku misliman jî xwe bi hemû şikila bigirin. Êdî pey re Îmamê Şafî hat xwe bi şikilekî girt, ê Henîfî hat xwe bi şikilekî girt, ê Malikî xwe bi şikilekî girt, her çar jî heq in. Her çar jî li gorî Quran û Hedîsê ne. Yanî ji çerçeva Quran û Hedîsê derneketine. Yekî jî gotiye Seyda Xoca qala zilmê bike ser serê Kurda dibê. Belê, baş e. Ev pirs jî pirseke zaf xweş e. Mesela zulm çi ye divê ku em ewil wê zanibin. Mesela divê ku em zulma mezin em ewil biştexilin. Ku zulma meztir em behsa wê nekin, behsa zulma biçûçik em çiqa bikin jî feyde nake. Zulm çi ye? Ku heqê yekî ji yekî were xesibkirin û were standin. Ne heqê te ya tu jê bistînî. Tu bikê nav lapê xwe de. Êdî zulma mezin çi ye? Şirk e. Zulma mezin çi ye ku heqê Xwedê teslîmî Xwedê newê kirin, heqê Xweda ji Xweda were standin. Temam mesela niha ev telefon ya te ye, ez telefona te ji te bistênim, min heqê te ji te stand ev bû zulm. Heqê te heye ku tu vî çakêtê xwe li xwe bikê, ez bê na, qîma min heye tu vî çakêtê li xwe bikê. Ka min sar e ez ê çakêtê te li xwe kim. Heyra çakêtê te ye. Min jî sar e û te jî sar e. Ez qoçikê te, çakêtê te, cilê te ji te bikim, ez bê ez ê li xwe kim. Ava min heqê te ji te stand, ev bû zulm. Ez heqê te ji te bistênim, tu ê min ji min bistênî, ew yê wî ji wî bistênî, ew yê wî ji wî bistênî, ev bû zulm. Lê belê evanan zulmê biçûk in. Zulma mezin çi ya? Ku heqê Xuda ji Xuda were standin û bidine hineke dî yan bidê xwe. Ew jî çi ya? Mesela heqê îbadetkirinê ji Allah tenê re ya. Wextê ku ji Allah tenê re îbadet nekin, em ê ji hineke dî re îbadet bikin, ava bû zulm. Heqê qanûnçêkirinê, heqê şerîetê ji kê re ya? Ji Xwedê re ya. Got bê wela ez qanûna Xwedê qebûl nakim. Ez şerîeta Xwedê qebûl nakim. Ez ê ji xwe re qanûn û nîzamekê çêkim weke komunîzmê û sosyalîzmê û laîqliqê û demokrasiyê. Ava qanûnê Xwedê qebûl nakin, hakimiyeta Xwedê qebûl nakin, hakimiyeta milet qebûl dikin. Ev zulma mezin a. Got ev zulma mezin Ji ser wê erdê ranebe, ev zulmê biçûçik ku êdî ez, tu, em li hevdû dikin ew jî wê werin. Tamam mesela niha Xwedê Teala însan hemû çêkirina zimanê wan, rengê wan ne weke hev e. Ez bêjime te zimanê xwe neştexila. Ez bêjime te Zimanê te yasak, eva min zulmek li te kir, min heqîqek li te kir. Lê belê ji vê zulmê meztir ku êdî zulma ku şerîeta Xwedê newê qebûlkirin. Bê wela zulm li min tê kirin, ez ê êdî behsa demokrasiyê kim, ez ê behsa layîqliqê kim, ez ê behsa komunîzmê kim, ev zulma mezin e. Behsa heqê Xwedê neke, Bila min behsa heqê xwe jî neke. Ewil behsa heqê Xwedê bike peyre behsa heqê xwe bike. Rast e ana. Zimanê hemû kesî heq e divê ku bi zimanê xwe biştexin. Ava bi kurmancî ez kî sêda min nekî jê fêm nekir sor dawiya wê. Hakîm Deyan. Zarokekî nû Xwedê dayî. Dayî nivê va ne adresî na kurdî. Tiştek li resûnê fêm nekir. Hekîm. Ka birayê Hekîm bila pirsa xwe xweşik bike, me jê fêm nekir. Nivîsa wî xelet e. Û yekî gotiye hocam hocam mumîn murşîdsiz olur mu? Na, Musliman bê murşîd nabe. Murşîdê goreyê şanî mo bike. Êdî ew murşîd kî ya? Quran û pêxember e. Yani ne lazim e te hanê ber destê şêxekî îlla ê rast e. Gereka. Seyda min dawiya ji me re şiyan yas kiriye zaten rakiriye bi dest xwe re cewab daye li bin wê. Ma yanî vî hevalê ku gotiye hekîm. Mala yeni doğmuş çocukların ismi axireti olması zorunlu mu değil mi? Gotiye ma navê. Yani axireti yani. Tamam, me fêm kir. Niha me behsa. Ew bû ew hevalê me yas kiriye. Belê. Vêga mana navê axiretî yanî ku navekî xweş bê. Bila yê xweş bê îdî bi çi zimanî dibê bila bibê. Heskê bi erebî bê, heskê bi tirkî bê, heskê bi kurmancî bê. Bila navekî mana wî yê xweş bê. Ku xweş bê temam bo axiretî. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heqê zarokên we stû we de ku navekî xweş li we bidin. Û wa bielmênine dînê wan a. Û win eqîqa wana win bigurênin. Eqîqê ji dêl wa ve bigurên. Wa bielmêne sin'eta, wa bielmêne sobeberiyê, wa bielmêne şoferiyê, wa bielmêne nîşanê. Û edebeke terbiyeke dînî bide wana, evana ew ke. Ne lazim e ne bielmê. Seyda yekî dî jî gotiye, Hocam Avrupaya gitmek için eşini boşanan hakkında bilginiz nedir? Yanî pîrekê xwe diberdin ji bo ku hin Ewropa tê wa bigirê. Eva êdî zulm li pîrekê tê kirin. Guneh e. Ev ez ê pîreka xwe berdim ê êdî ji bo ku tu herê Ewropayê êdî çima tu jina xwe diberdê? Pê tu pê gunehkar dibê. Tu zulmê û neheqiyê li wê pîrekê dikê. Jina te ji te hate berdan êdî. Êdî ew pîrek te şerpeze kir. Tu pê gunehkar dibê. Guneh e. Şêx Muzmezatan behsa wê kir. Lê ji bo ehlê Kurda pêşerojê wa ka behs bika. Ev deqekê teşekkür Ve biz Kürtler bu Arapların izinde gittiğimiz sürece ne birlik oluruz ne de kendi kendimizi yönetebiliriz kusura kalmayın. Vega dizanê em kurmanc em ne li pey şopa ereban e. Em pey şopa Quranê dibê ku em herin. Ne li pey şopa ereba herin, ne li pey şopa tirka herin, ne li pey şopa îngilîza, ne li pey ya almana. Em ê em kurmanc dibê ku em li pey şopa kê herin? Em pey şopa Xwedê pêxemberê em ê herin. Îslam ne dînê ereba ye. Îslam dînê Xuda ye, Xwedê ji me re şiyandiye. Wextê ku em kurmanc, însan hemû jî wextê ku li pey dînê Xwedê bi rastî jî bimeşin, dinya û axiret wê serfiraz bibin. Îro Em misliman çima di vê halî de ne? Em xweşik, erê nabe me misliman e, lê em xweşik li xwe îslamê naçin. Qanûnê îslamê ne hakim in, qanûnê demokrasiyê û layiqlixê ê beşer e. Ew hakim in. Loma ne me di vê halî de ne. Yekî gotiye Seyda anne ya da baba hastanede ölüm döşenindeyken döşeğindeyken çocuğu dünya malı için konuşmuyorsa yanlarına gelmiyorsa yani gunhê vê çi ya? Ya gunekî zah mezin e. Heqê dêwbava piştî heqê Xwedê re ye. Gava dêwbavê me tiştek kirin yanî gotin bê ku em bi ya wa bikin, îtaeta wa bikin û ji dêwbavê xwe re qenc bin. Em ji wa re of jî nebêjin. Em nebê ez aciz bûm. Ha wextê ku dêwbavê me tiştê guneh ji me re bêjin em bi ya wa nakin. Heram e guneh e em dilê wa em bihêlin gunehekî zah mezin e. Wey Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê xwelî li serê wî kesî bê. Dibê xwelî li serê wî kesî bê ku dînê yanî ku dê û bavê xwe her duka yan yekî tenê bi îxtiyarî bigihê wa û neçe cenetê yanî cenetê heq neke qezenç neke wey xwelî li serê wî bê. Yanî ew însanê ku li ber mirina dê û bavê xwe û hê jî dilê wa xweş nekiribê dilê wa hiştibê wala wî cenet ji destê xwe derxist hey xwelî li serê wî bê. Yanî ceneta wî hatibû ber lingê wî ji bo ku qedr û qîmet neda wa xwelî li serê wî bê. Cenet ji destê xwe derxist. Û yekî gotiye ma şeytan melek a. Na. Belê. Mesela ê xunsa yanî vanê ku weka dibê hem zilam in hem pîrek in. Zilam e jî û pîrek e jî. Ma gava bimrê kiyê wa bişiwê. Vêga avanê ku. Heger xalis zilam bê ji xwe zilamê wa bişî. Xalis pîrek bê pîrek bê bişî. Lê got wela nîvî zilam e nîvî pîrek e. Heger terefê zilamtiyê xurt bê yanî azayê wî zilamtiyê li pêş bê lê azayê pîrektiyê jî hebe ji xwe me dîsa wî zilam qebûl kin. Lê heger azayê organê pîrektiyê xurt bê evê zilamtiyê pûç bê hinga me dîsa wî pîrek qebûl kin. Lê wextê ku Zilam, terefê zilamtiyê û pîrektiyê weke hebê, ev hingî ji wan re dibêjin xunsa. Ji wan re tê gotin xunsa, îdî hingî wê çawa bê, wê teyemûma wî werê girtin. Yanî ew ê teyemûmeke wê nayê şiştin, em ê wî teyemûm bikin. Gotu ma şeytan melek e seyda û. Na şeytan ne melaîket e. Û ya dua seyda. Şeytan ji cinna ye. Seyda neden artık bereket kalmadı? Ya bereket zanê çima nîne. Bal îmanê. Me dev ji Xwedê qeraya. Mesela ayeteke Quranê dibêje, dibê welew enne ehlel qura amenû weteqew, dibê heger ehlê welatekî îman û bawerî bi Xwedê bênin û teqwayiya Xweda bikin, yanî biya qanûnê Xwedê bikin, lefetehna aleyhim berekati mine semai wel ard. Dibê em ê bereketê erd û azîmana ser wa de vekin. Ê yaw ana me dev ji dînê Xwedê qeraya. Qanûnê Îslamê şerîetê di nav me de ne hakim in. Di nav me de îçkî û qumar û faîz û zina û û çîplaqloqbûn û tazîbûn û rûtbûn û fahşatî û qanûnê kufrê, qanûnê demokrasiyê, qanûnê layîqliqê, qanûnê komûnîzmê û sosyalîzmiyê hemû di nav me de hakim in. Qanûnê Xuda, şerîeta Xuda, Îslam, me rakiriya, Quran me rakiriya û me qanûnê însana kine şûna wê de û yonetima hemû welatê misilmana bi va qanûnê beşeriya ya ê loma bereket ji nav me radibe. Ha mesele ev e. Hocam namaz Kur'an'da geçiyor mu ve namazın farzı nasıl? Belê, belkî sed deverî zêdetir Xwe Teala di Quranê de behsa ferziyeta mêjê dike, behsa li mêjê dike. Li mêj jî ferz e, rojî jî ferz e, hec jî ferz e, zekat jî ferz e. Ferzê Îslamê ne ev tenê ne. Ferzê Îslamê zehf in. Li mêj ferz e. Yekî got bê li mêj ne ferz e ez qebûl nakim, ew însan ji dîn derdikeve dibe kafir. Seyda deqekê çi gotiye? Selam hoca banka kredili ev aldım günahını. Gotiye ma miş kredi ji bankê staniye pê ma staniye ma gundê wê. Navê faîzê kirine qredî. Em jê re ne bê qredî, bê faîz. Însanekî ku bi faîzê erebeke xwe, xanikî xwe bikire pê gunehkar dibe. Guneh e. Faîz heram e, ê ku bidê jî û ê ku bistênê jî û ê ku li wê dirê dinivîsênê jî û yê ku di wir de di wê banqê de dixebitê jî hemû şirîkê wî gunihîn e. Faîz gunehekî mezin e. Ne mecbûriya mecbûrî bê tu nikarî herê bi faîz pera bistênî. Mecbûriya mecbûrî çi ye ku tu zanibê tê bimirê, xwarin nîne yan jî acîl emeliyatek textorek lazim e kes jî bi deyn pera nadê te. Yek bê were ez ê bi faîz dime te îdî hingî guneh ji wî re heye lê ji te re nîne. Ê ana xanî ne mecbûrî ye here bikeve kirê de. Ji dêra ku tê heft sala deynê banqê faîza wê bidê here heft sala kirê bide bi helalî. Heram e, bi kêr nayê, guneh e. Tobe bike, poşman bibe û bes tiştekî wilo bike. Gotiye güvenlik korucusu maaşı muhtar maaşı helal mi Ya beriya niha me got, maaşê memûrê dewleta ku ne îslamî bê hemû jî weke hev in. Gotiye Seyda bu seferî namazı şafilerde nasıldır veya vakit varsa normal namazı kılmak mı yoksa seferi bolca bolca vakit? Vêga wexta te Zemanê te hebê jî tu li mêja xwe bi seferî bikê bi xêrtir e. Mesela di seferê de wextê ku tu çûyî 80 kîlometre tê îro ji Xelîla derkeve tê herê Batmanê, tê herê Mêrdînê 80 kîlometre hebê di rê de li mêja xwe ê çar rikatî bêne du rikatî kin bike. Li mêja nîvro çar rikata neka, bi kinîtî bika. Li mêja eşayê di dua bika, li mêja esrê di do. Lê li mêja mexrebê û li mêja sibê kin nabin. Ev rehetîkek, ev sivikbûnek, barsiviktayîkek. Rehetiya di dua li mêja nîvro û esrê dikarê bibe ser hev. Yanî nîvro bibe ser esrê yan esrê bêne ser nîvroa xwe. Nîvro û esr bi hev re û mexreb û eşa jî bi hev re. Tu karê mexrebê bibê di wextê eşayê de bike, tu dixwazê eşayê bêne di wextê mexrebê de bike. Îdî keyfa te çilo xwest wilo bike. A. Gotiye hocam îflas eden borcu varsa günahı var mı? Yek îflas ku deynê wî hebê ma gunehê wî heye. Ana ev însanê ku ketiye bin deyna de îflas kiriya. Heger bi qestîka deynê xelkê neda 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 karîbû bidê û min neda. Min neda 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 heta ku êdî min top avêt min îflas kir. Êdî hingî ez pê gunehkar dibim. Lê ne bi hemdê xwe û ne bi qestî perê xelkê nebûn ku ez bidim û di min ku ez ê bidim û ti xayîntî li dora min nebû û hêdî hêdî Xwe Teala malê min tune kir ez îflas mingî ti sûcê min nîne. Ez pê gunehkar nabim. Ya diya hocam neden bütün Müslüman ülkelerinde savaş ve her ko kötülük var bunun sebebi nedir? Aha! Sebebê wê çi ye? Ji bo ku welatê Mislimanan Dev ji şerîeta Xwedê, dev ji îslama Xwedê qerehan, çûn li pey qanûnê Ewropayê, demokrasî û layîqliqa wa çûn, layîqliq û demokrasî ji nav kafira anîn, urf û adetê wan anîn û çûn xwe kirine bin NATO û Birleşmiş Milletler de û kafir ji xwe re kirine serok û mezin. A ji bo wilo Xwe Teala jî vî cezayî me dê kirin, îdî Xwe Teala her carê fitnekê û fesadîkê di nav me de derdixe. A mesele ew e. Yeke dî jî gotiye trilyonlik camîlerde fakîrlere dua etmek mantıklı mı? Ew gunha te got te dît sey dayê ke dî heye fêm ke. Tamam min fêm kir. Bêga ana camî Wexta ku îhtîyac hebe mala Xwedê dibê ku em çêkin. Lê belê yanî bi qasî îhtîyaciyê îsrafa zêde em nekin. Mesrefa zêde camî jî bê çi jî bê. Dibê ku îsraf û mesref lê newê kirin. Lê belê ava ku feqîr ji nêza dimirin ne bi sebeb çêkirina camiya tenê ya. Ne camî tenê. Ê deka va gazîno, deka va dîskota, Ê got çê va dîskota diçe bi eğlence merkezî şeveke tenê deh milyara di wê şevê de xerç dike û tê. Sanatçîkek şerqîçîkek van îş adamiyê zengîn diçine Parîsê, Londra, tehtîl beldesiyê heftîkê heybekê dimênin 100,000 euro dolar xerç dikin. Yanî va ne bi sebeb camiye tenê ya. Dewlet bi bi trilyona bi qat trilyona mesrefê zêde dike ê de bila didê topê, didê futbolê, didê nizam çi waqa pere li wê dê mesref dike de bila li feqîra mesref dike ma hema nego perê feqîra camî pê çêbû dewlet de bila va feqîra têr bike. Ne sûncê çêkirina camiyê ye. Ev sûncê ku dewlet Hocam bu ülkede İslam hakim değil herhangi bir partiye oy vermek hakkında yani fikra ve düşünce Belê, dewleta ku İslam lê ne hakim bê, layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm lê hebe, tu jî bikeve wê seçimê de kêjan partî dibê bila bibe, partiyê Di bin sîstema layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê de heram e, guneh e divê ku me ho têkilî wan nebî. Haydî eva behsa Bülent Arsoy çima çêbû? Ya Xwedê Teala hinek însana çê dike gava esil Xuda ye. Xwedê Teala karê însanekî çêkê ku xalis zilam bê yan însanekî çêkê xalis pîrek bê. Yan jî çêkê nîvî zilam nîvî pîrek. Yanî azayê zilamtiyê jî heye azayê pîrektiyê jî pê re heye. Xwedê Teala çêkirî esil Xuda ye em nikarin eleqa xwe ji îşê Xwedê bênin. Lê belê wextê ku ne zilam bê xwe bike zilam ne pîrek bê xwe bike pîrek hingî pê gunehkar dibe. Mesela ne pîrek e lê xwe weke pîreka lê dike. Terefê pîrektiyê nexwerta. Yanî rehîma wî nîna. Nikare zaroka bênê. Terefê zilamtiyê xwerte û herê bê ez ê terefê zilamtiyê betal kim, ez ê xwe xesênim yan jê kim û ez ê xwe weke pîreka lê kim û weke pîreka iştexil im, weke pîreka xeber dim û çim bi emeliyat memeliyat ez ê singê xwe çêkim. Eva xwe weke pîreka xwe kire qilifê pîreka xwe kire şeklê pîreka de laneta Xwedê li wayê wilo ya. Yan jî pîreka ku xwe weke zilama lê kê. Heram e. Seyda got yek bi pere qurucîtî herê hecê çawa. Ya beriya niha me got. Beriya niha me got perê sîstema xeyrî îslamî hemû weke hev in. Dewlet wextê ku ne îslamî bê, ne şerîet bê, layîqliq û demokrasî û komunîzm, sosyalîzm bê perê wê hemû weke hev in, heram in, kêr nayê. Gotiye dîsko heram o, heram. Ya vî gotiye Seyda Xalê Seyda top oynamak günah mı ve de tövbe bütün günahları siler mi veya tövbe namazı kılmak gerekli mi? Vêga leyîstika topê beriya niha jî me got, leyîstika topê wilo moş xwe re di nav xwe de bilîzê ne guneh e. Lê ava got futbol, ev taximê sîpora ê futbolê got tê televîzyona wan de dileyîzin ser qumarê ya. Û êdî milet jî taqîba wa dike û hez ji wa dike û wan ew dike pê gunehkar dibin û tewbe hemû guneha sîl dike. Yanî însanekî ji qelbê samîmî safî tewbe bike poşman bê, bê ya Rabbî xwezî ev guneh min nekiribana û ji vir vê de ez nakim. Hemû gunehê xwe Teala efû dike. Gunehê mezin şirk e jî kufr e jî gava yekî kafir îmanê bênê tewbe bike xwe Teala wa gunehê wî jî efû dike. Hocam Kürtçe cünüp nasıl alınır? Niyeta cenabetiyê ev a, ez bi niyet im cenabetiyê li ser xwe rakim. Yan jî ez bi niyet im bêdestlimêjiya mezin li ser xwe rakim. Yan jî ez bi niyet im Limêjê li ser xwe helal kim. Ha wilo. Yekî gotiye Seyda mala bîlardo heram a ne? Ya ev leyîstika bîlardo wetê ku li ser leyîstika qumarê filamê muarê wê dir wî dî xeflet û ew çê dibe belê guneh hemû neçê wa deverê wilo. Yekî dî jî gotiye Seyda hocam perê min li banqê de ne faîzsiz. Emanî banqa li serê tabî kî faîz maîzê dike bi hela. Ew ji xwe re dike, gunehî nîne. Belê, dîsa min wî şirîkê wî gunehî ya. Ana perê min e destê te de ne. Ez zanim ku tê bi wa pera, min de perê te nînin. Ez bi amanetan perê xwe dênime cem te, tu çê bi wa perê min încî tê herê qumarê û îçkiyê û guneh min nehatê kê, eva ez jî şirîkê wî gunehî ma. Divê ku tu wa perê xwe li cem wê banqa faîz tu nehêlî. Ji xwe banqê niha hemû jî faîz in. Sîstem, dewlet ji bo ku ne îslamî ya, banqayê wê jî ne îslamî ne. Tu perê xwe li cem wa bihêlê, tu jî şirîkê wî gunî. Seyda bîra îçmek heram midir, heramsa nedenî nedir? Tu zanê çima? Belê, bîra heram a. Her texlîtê îçkiyê serxweşiyê ku çêkin. Navê wa bîra bê, eroîn bê, esrar bê, vodka bê, şampanya bê, bê çi bê navê wa bibê, heram a. Çima heram a? Ji bo ku Xwedê yasax kiriye. Xwedê gotiye xwe nêzîk nekin, îçkî, qumar, fal û pût. Xwedê Teala dibê evana pîs in, sinet û emelê şeytan in, xwe jê dûr bikin. Mezê Xwedê gotiye xwe dûr ke. Tiştê ku Xwedê got got neke bû heram. Çima heram a? Ji bo ku Xwedê yasax kiriye heram a. Ha mesele ew e. Mecbûr im. Ka wê telefonê. Ez ya dîbêjim Seyda deqekê. Bir insan yalandan Kur'an'a el basıyor günahı nedir? Mesela bi fira destê xwe li Kur'anê didê dibê wallahî ev telefon ya min e. Ava bi fira sûnd xwar gunehê wê gunehekî mezin e. Sûnda bi fira guneh û ne telefona wî ye bê wallahî ha bi vê Kur'anê sûnd dixwim ev telefon ya min e. Ava pê gunehkar dibê. Seyda Ya vî bi erebî ez kiriye da nizam fêm nakim. Seyda Xwedê ji te razî be. Ya li zete ma derbas dikin da. Azize bes ya. Ekrem Na na yeka mayî kal wê jî. Zehfin wallah ber. A. Mesela yekî gotiya Seyda Ma ew malayê got ji dewletê maaş distenê mol pey wî mêj bike ma çawa ye? Dibê ev pera ji faîzê û qumarê û Erê milî biyan gor hesil tê. Vêga berê jî me got dewleta ku ne îslamî bê maaşê memûrê wê hemû jî weke hev in. Maaşê we hemû ji bo ku ji wê dewleta îslamî dewleta xeyrî îslamî re xizmet tê kirin ew jî şirîkê wê ew kêna Û wekî dî wexta ku ew qenaeta te lê ne nûrê li pey mêj neke. A li pey mêj neke. Neke erebî jê sêde me got em jê fêm nakin. Ewa erebî. Û başlik parası niye haramdır? Haram e ji bo ku İslamê haram kiriye. Yoksa günah. Dibê hocam imam nikahı yoksa günahı var mı? Sigara içmek haram mı? Erê, evî hevalî gotiya hel ente şeyxun? Na ne şêx im. Ma tu şêxî na wala ez ne şêx im. Navê min Abdullah Kurdî ye. Ez jî qasî zanibûna xwe. Seyda, Hocam imam nikahı yoksa günahı var mı? Belê, ne îmam nîkahî, dînî nîkah. Yani. Watê ku navbera zilam û ku pîrekê de nîkaha dînî nehatibê kirin, nîkaha resmî tenê qebûl nabê. Li ba Xuda nîkaha resmî tenê qebûl nabê. Bê çawa li ba dewletê nîkaha dînî qebûl nabê, dewlet dibê heyr. Hêdî qeya ka bêje. Dewlet dibêje heyr ez nîkaha dînî nas nakim. Ez resmî nîkaha xwe nas dikim. Xuda jî dibêje dibê ez nîkaha xelkê nas nakim, ez ya xwe nas dikim. Bo dînî nîkah nebê, nabine jin û mêrê hev, dibê zina û heram. Em ê pirsyarê we hemûya bikin. Devamlı eşini almadan erkek günahı nedir? Ev çi ye? Devamlı Ev yeka Eşini almadan devamlı erkek eşini günahı almadan erkek günahı nedir? Valla bira me fêm nekir ka xweşî Zeynep e, İsmail Yiğit e, mesajını tekrar yazabilir misin? Me fêm nekir xêra xwe. Hocam İslam ülkelerinden ne kadar adalet kalmış? Adalet ji binî li dinyayê nemaye. Heta ku şerîet nebe hakim adalet jî nîna. Ana nebe İslam ülkeleri, ev ne İslam ülkeleri ne? İslam ülkesi kîjan e? Kengî dibe İslam ülkesi? Heger ku İslam, şerîet, Quran wê dê hakim be, yönetim, sîstema wê, mehkemê wê, anayasa wê ku şerîeta İslamê be, hingî İslam ülkesi ya. Îro İslam ülkesi nînin. Îran jî ne İslam ülkesi ya, Siûdî Erebistan jî ne İslam ülkesi ya, Tirkî jî ne İslam ülkesi ya, Qatar jî ne İslam ülkesi ya. Yanî ti dewletê İslam ülkesi nînin. Ha milet sereser misliman e lê dewlet sîstema we hemû demokrasî û layîqliq in, komûnîzm û sosyalîzm in, qanûnê Ewropayê anîne, a di bin emrê NATOyê û Birleşmiş Milletler de ne. Ev ne İslam ülkesi ne. Seyda, Merhaba 100 bin lirayı birine verdim pazarlık yapmadım ve adam bana ne verirse helali heramı. Ya ana te ji ber xwe yekî ji te re got heyre filan kes ka perena bide min ji min ne lazim in. Ka sed milyonî te rabû te sed milyon te dayê da. Piştre ewî jî got wala mala te ava te qencî bi min kir ha ez jî ez ê 150 bidime te. Te heş te sedê te ev 50 jî zêde ez cem xwe didime te. Hingî helal e ne heram e. Lê wextê got tu pê re bazarê bikî ez ê sed milyonî dime te lê bi şertê got tu zêde bidê min hingî faîza heram e. Hûn her du jî hingî pê gunehkar dibin. Mehmet Baran mesaja te me tam fêm nekir. Resmiyette eşini boşa. Dibe mala resmiyette eşini boşayan boşanmış oluyor mu? Yani devletê de. Ya ana go li ku dirê bê. Hez li ku dirê bê jî bê mijîna xwe berda tê berdan. Gava herê wê mehkema dewletê jî bize bê mijîna xwe berda. Yanî hate berdan yanî. Yekî jî gotiye Seyda. Belê tê berdan. Yekî jî gotiye hocam abinin kardeşleri üzerinde hakkı var mıdır yok mudur saygılar. Belê ana birayê mezin di şûna bavê min ho de ye. Bê çi mo qedr û qîmet didê bavê xwe eynî qedr û qîmet xatir em ê bidine birayê xwe yê mezin jî. Lê belê em ê di çi de biya birayê xwe û bavê xwe kin di tiştê helal de, di tiştê guneh de bavê me jî bê, birayê me jî bê, dewlet jî bê, gava dewlet jî bê, mezinê te jî bê, axa bê, beg bê, padîşah bê, sultan bê, mîr bê, axa bê, got tiştê guneh ji te re bêjin tu biya wan nakî û xilas. Dewlet bê ma heqê wî li ser birakê. Birayê wî heye mesela ez ê bêjim yanî. Yê bin re. Ê heqê ê piçûka ji stû de heye ê Yê mezin jî. meselê yê mezin heqê wî stûyê piçûk jî de heye an ne? Erê heye. Wê çikê wê qedrê wî girê. Erê. Biya wî kê. Ew jê saygiya wî girin. Erê. Mecbûr e biya wî kê. Gava ku neçe derve neçe derve. Hocam kamera fotoğraf çekmek haram mı? Na ne guneh a. Seydi Almanya'dan arkadaşım Kamiran sorusu nam namzimi kılıyorum ama arkadaşlarım beni bazen kimse kiliseye de götürüyor. Kiliseye gitmem o doğru mu yanlış mı? Heh. Em bêja xwe dikim lê hevalê min min Cana min bine bine arê kilise. Min bine kilîseyê çê nabe. Divê ku misliman neçe dêrê, neçe kilîseyê, ne tiştekî baş e. Yekî jî gotiye hocam yolda bulduğumuz parayı yemek haram mı? Ha ha. Perekî dirêkê de. Ana te di rê de te perek dît. Heke perekî bêqîmet bê weke 5 milyona 10 milyona tu zanî ku êdî xweyî lê napirsê. Tiştekî wilo bêqîmet e xwedî lê napirsê. Hingî tu jî lê napirsê. Tu yê bixwî. Seyda Lê wextê ku perekî bi qîmet bê tu bê ku tu heta salekî wî pereyî îlan bikî. Yanî serê çend roja carekê hey hê ev pere min dîtiye mayê kê ya. Piştî salekê pê de jino. Piştî salekê deyî tu dixwazê bixwe, tu dixwazê jê re hilêne lê gote xwar jî roja ku xweyî derket dibê got perê wî bidî de. Dibê dînî nîkah altın üzerine mi okunur, şart midir altın ve o altının yenmesi hak midir? Vega nîkah ne lazim e îlla li ser zêra bê. Hema pîrekê qîma xwe bi çi anî? Pîrek karê bêje nîkaha min li ser vê texsiyê bibira. Texsîkê bide min û nîkaha min bibira. Hingî tu te qebûl bike dibê ku êdî tu texsî bidê. Karê bê nîkaha min li ser filan rezê xwe erdê xwe bide min. Nîkaha min li ser mesela min biemîne Quranê. Heyra nîkaha min li ser elmandina Quranê. Mehmet Baran. Karê bêje nîkaha min ew e min bibe hecê. Êdî yanî pîrek çi menfîetê ji xwe re bixwaze karê yanî ne lazim île pere bin. Zêr bin. Mehmet Baran mesaja xwe careke dî ez dikim xêra xwe. Yekî gotiye Selam aleykum hocam Müslüman olmayan bir ülkede yaşayıp ve faizle ev almak caiz mi? Bi kêr nayê faîz li welatê kafira jî bê li welatê mislimanan jî bê faîz tu li ku dê bisên tu ji kafira jî faîzê bisênê heram e. Bi kêr nayê. Söyle ka wê telefonê. Yabani. Peyşanî bikin. Seyda silav û rê jî li mêjê pey melayê diyanetê dibê an nabê? Esil tu wî tu dixwazê here bike dixwazê neke. Keyfa yanî qenaeta te lê were dibê qenaeta te lê newê dibê wela qenaeta min lê nayê naxwe li mêj neke. Hemî wela Seyda. Hemî mêj. Yanî yê diyanetê te divê bike te divê ne. Aha. Yek dibêjê bi riza pîrekê ya. Bi riza pîrekê em bi hev re zina yanî em bi hev re weke jin û mêran em radibin eleqê dikin. Got bi riza pîrekê jî bê zina zina ye. Heram e, guneh e bi kêr nayê. Ji xwe zina dayîn bi riza her du terefa ye. Yanî ji xwe got pîre qîma xwe neyênê tu nikarî bi zorê pê re bikî. Jina te jî bê gava ne bi riza wê bê yanî tu nikarî bela xwe li jina xwe bidî. Jina te jî ya ha ha. Wela êdî di nav milet de ya dibê bi dilê wê ye ma te çi jê da. Bi riza me her du em ê bi hev re weke jin û mêra em ê bi hev re rabin hevdu maç bikin dest bidine hev di berê hev de razin heram e zina ye. Kêr nayê. Xwe Teala gotiye nêzîkî zinayê nebin. Hoca İslam'da kanın hakkı var mı? Heqê xwînê? A. Kan heqê? Erê heqê xwînê ne weka Ha mesela yekî yek kuştiya. Erê erê yan pêl yekî kiriya. Belê heya. Bel demek duê de gotiye. Ana wextê ku yek yekî bikuje li gorî îslamê dibê ku ew jî were kuştin. Qisas. Min yek kuşt şerîeta îslamê wê min jî bikuje. Kengî wextê ku xwediyê wî mirî qerara kuştina min bidin hakim wê min bikujê. Lê wexta ku min efû bikin bê heyran wî nakujin êdî hingî dibê ku ez heqê xwîna wa bidime wan. Sed deve heqê sed deve pere dibê ku ez bidime wan. Yanî heya heqê xwînê heye. Yekê jî gotiye eşin devamlı aldatan erkek kulahı nedir? Yanî zilam pîreka xwe. Vêga ew zilam ne ku jina xwe dixapênê. Ew zilam bêemriya Xuda dike. Xwedê dixapêne, yanî xwe dixapêne. Guneh çi zilam zinayê bike ji xeynî pîreka xwe herê bi pîreke dî re rabê rûnê û çi pîrek ji xeynî mêrê xwe herê bi zilamekî dî re rabê rûnê. Gunehê her dua jî zinaya heram e. Xwe Teala dibêje wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin innehu kana fahîşeten we saa sebîlen. Ev zina tiştekî pir qirêj û çepal ya û rêke pîs a. Xwe jê dûr bikin nêzîkî wê nebin. Zilam jî bê pîrek jî bê heram e, zina ye. Şerîeta Xwedê ku hakim bê yê wî zilamî bikujê. Zilamê ku zewcandî bê û herê zinayê bike ew zilam yê were kuştin. Pîreka ku zewac dîtibê carekê, zilam jî ku heme carekê zewac dîtibê û herin zinayê bikin wê were kuştin. Di îslamê de cezayê zinayê kuştin e. Û heke ne zewcandî bin sed dar Wê sed cob li wan bikeve. Seyda kilîseyê gezmek guneh me. Belê, wexta ku mo herê bi şeklê ku mo yanî bê qedr û qîmetekî em ê bidinê wê wilo ji meraqa yanî wilo li ba min bi qîmeta ez ê çim daxan ez wê bibînim ava mala ku tê de kufr tê kirin di wê kilîseyê de kufrî tê kirin. Haşa dibê Xuda sisêna. Dibê Îsa, diya wî û Allah. Xuda dikine bavê Îsa. Dibê ew jî Xuda ye û Îsa kurê wî ew jî Xuda ye. Îsa dikine kurê Xudê û Meryem diya wî dibê ew jî Xuda ye. Sê Xudaya çêdikin. Eva merkeza kilîse merkeza şirkê ye. Yanî cihê şirkê ye. Ê tu herê wê de qedr û qîmetekî bidî de tu pê gunehkar dibî. Yekî gotiye Xalê Seyda benim dedem Ezidiydi sonradan Müslüman oldu. E şimdi onun kardeşleri dayım ya da amcam oluyor mu? E rast e. Dîsa xanê te ne, dîsa apê te ne. Lê belê xanê ne misilman in. Ha dîsa tu karê ji wan re bê xal û tu karê bê apo. Tu ji wan re bêjê xalê te, xaltîka te, metika te ya. Dîsa tê qedr û qîmet bide wana lê qedr û qîmetê ku êdî dibê ez ê hej dînî wan bikim. Ez ê wan ji xwe re bikime serok û mezin, çênabê. Tamam heqê aqrebatîkî bêne cih. Yekî gotiye Lê Seyda. wextê ku wan apê te, wan xalê te neyartiya Îslamê kirin û zimandirêjayiya Îslamê kirin, divê ku hingî tu xwe ji wan bixêdînî. Yekî gotiye çelişki olmuyor mu Seyda nikah kıyarken imam nikahı ama boşanırken resmi nikah yani ya dewletê bu çelişki değil mi birêz Seyda? Ma vêga ne em dibêjin herin li resmî nîkahê bikin, Ne me gotiya boşanma xwe, berdana xwe bi rîsmî nîkahê bikin. Hûn ji xwe re diçin wilo dikin. Îslam dibêje a li ba min muteber dînî nîkah. Berdan jî dibê ku weke dîn bê û nîkah jî weke dîn bê. Li ba dîn a dewletê ne berdana wê û ne nîkaha wê ne muteber a. Bê çilo dewlet nîkaha dînî qebûl nake. Ez çima ba dewletê di heyra bi jina min e, helaliya min e. Dibê na, dibê em wê nas nakin. Dibê were li cem me qeyd ke jin û em ê nas bikin. Ava mezin dewlet ya dînî nas nake, ê dîn jî ya dewletê nas nake. Dibê mala Coca-Cola İsrail malı içersek sakıncası var mı? Û yekî jî gotiye masa kopek çima heram e? Veka malê kafira, malê İsrail, ê Amerîka, ê va dewletê kafira, malê we dikarê bixwe. Yanî cileke ku çêkirine, xwarineke ku çêkirine tu karê bixwî. Tu karê tîcaretê bi kafira re bikî. Bi şertê ku helal û paqij bin. Yanî tiştê necis di nav de nebin. Yekî kafir nan çêkê, yekî kafir xwarinekê bifiroşê tu karê bikirê tîcaretê pê re bikê. Lê wextê ku tu zanibê ew kafir îdî wê tîcareta xwe wê xurt bibe, zengîn bibe û îdî were bi mislimanan re herbê bike, ava îdî hingî ne baş e. Yekî jî gotiye hocam ew ê sê jî got. Ha awa sa belê di İslamê de sa necis a. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye necis a. Hocam siz dediniz ki dini nikah olmazsa resmi nikah yeterli değil. Peki eşini resmiyette boşarsan neden boşanmış oluyor yani kabul olmayan nikah değil mi? Ne ji ber ku di resmiyetê de yaw li wê derê got min jina xwe berdam. Ew li ku derê bêjê, heskê li daîra dewletê bêjê, heskê li mala xwe bêjê, ya me de bêmijîna xwe berda. Ê kîjan berdan tê kirin? Jin, jineke wî heye. Ew jin tê berdan. Ew jin hate berdan yanî. Yekî jî Bi heneka jî bê min berda berda. Hevalekî me jî gotiye Seyda cuma namazı kıldıktan sonra öğle namazı kılmasak olur mu? A çê dibê. Dikarê mêja nîvro nekî. Selam hocam, babam bana hiç mal mülk vermedi, ben de yapa, yapayım, ben üveyim, abilerim bana bir şey vermediler, babam da rahmetli oldu. Ew birayê te zulmê li te dikin, neheqî li te dikin. Yanî heqê te jî di malê babê te de heye. Wextê ku birayê te nedine te, zulm e û neheqî ye. Malekê heram dixwin. Heqê te jî di wê malê de heye, ew bira pê gunehkar dibin. Hocam ikinci eşin hakkı ne kadar eşin üzerinde var? Vêga zilamekî got du jina, sê jina û çar jina. Xwedê jê re helal kiriye. Çar jinê wî hebin, sê jinê wî hebin, du jinê wî hebin. Heqê va jinika stû mêrik de divê ku bi edaletê navbera wan de bikê. Wa weke hevdû bikê. Bê çi cil ji vê re kirîn ji ya dî re jî eynî cila bikirê. Çi xwarin ji vê re anê ji eynî xwarinê ji ya dî re jî bênê. Çi hediye ji vê re anê eynî hediya ji ya dî re bênê. Êvarekê li mala wê razê, êvarekê li mala wê razê. Bi dorê bikê. Nebe ez ê hero li mala yekê bim naçe mala ya dî. Watê ku ew zilam xwe bi yekê bigirê û dev ji ya dî berdê. Neçê mala wê nerazê, di berê wê de nerazê, her tim li cem yekê bê, ava hingî zulmê dike neheqiyê dike, heqê wê pîreka dî mal stû da, zulm a. Lê wexta ku weke hevdû wa bigirê, xwarina wa, cilê wa, xaniyê wa. Û mana razana li cema weke hevdû bike bi dorê, rojekê li mala wê, rojekê li ya dî. Hingî tişt nabe, helal e. Çar jina jî kare ji xwe re bêne. Seyda yekî gotiye hocam evli bir adam karısı kusuru olmadığı halde ikinci eşi alması günah mı değil mi? Na ne gunah e. Tu qusûra jinika ewil, tu qusûr û kêmayiyê wê nebin jî, karê sê jina dî jî ji xwe re bêne bike çar. Ne heram e, Xwedê helal kiriye. Lê wextê ku anî jî divê ku edaletê navbera wan de bikî. Xwedê Teala negotiye gava qusûrê jina te hebin, here a dua û siya bêne. Keyfî jî dikarê sê jina, çar jina tu bênî. Lê belê ku te anî, divê ku tu wan weke hev lê bikî. Qul hakkı yiyen namazı kabul olur mu? Belê, nimêja wî qebûl dibe. Ema ew gunehê ku heqê xelkê xwariye, ew guneh jî stûyê wî de heye. Ê min heqê yekî xwar, ew gunehê wî kete stû min de. Ê ku ez mêja xwe nekim, ava êdî gunehên mêjê jî dikeve stû min de, du guneh çêbûn. Êdî min mêja xwe kir, ez ji gunehên mêjê xilas bûm, ema li hê gunehê ku min heqê xelkê, malê xelkê xwariye, gunehê wan stû min de maye. Yekî gotiye hocam elim eşime değerse abdest bozulur mu bozulmaz mı ez şafiî me. Vêga li ba şafiîya destmêj dişkê, li ba henîfîya naşkê. Êdî tewsiya min ji vî birayî re û ji hemû kesê ku dem şafiî ne tewsiya min ji wan re bila di vê mesela destmêjê de xwe teqlîdî îmamê henîfî bikin. Yanî bila bêjin ji vir û pê de em destmêja xwe naşkênin û nakin. Êdî bê ji vir pê de çimku lewra pêxemberê me jî carna pîrekê xwe maç kiriya î bi destmêj bû diçû pîreka xwe maç dikir destmêja xwe Nû nedikin çû li mêj dikir, li camiyê li pêşa eshabiyan mêj dikir. Ê ev rehettir e ji me re. Yanî şafiî bila bila şafiî bê. Lê divê di mesela destmêjê de bila xwe weke henîfiya bike çêtir e. Yekî gotiye Seyda niye şafiler namaz kılacağı zaman çoraplarını çıkarıyorlar? Yaw ne ferz e tu ka şafiî jî bê henîfî jî bê tevlî gorê jî dibê û bê gore jî dibê. Yanî ji xwe wilo dikin yanî ew dibê belkî gora ma necis bê lewitî bê loma ji xwe dikin ew ne got ferz e. Tevlî gorê jî dibê û bê gore jî dibê ê şafiya jî û ê henîfiya jî weke hebe yanî. Yekî gotiye Seyda Quranda Îsa haqqında ji Nuh ra Cuhude û kelama Cuhude Ucruha Cuhude'nin anlamı nedir? Cihûd. A, Seyda yanî wilo ez kirim ji wilo dixwînin. Ana Îsa. Îsa haqqında ji Nuh re Cihûde û kilama Cihûdê ji û ji ruha Cihûde'nin anlamı nedir? Vega. Herik hengî pirsê wa zehf in yanî xilasbûnî nîne û erê Seyda jî gelekî ediz bû. Em ê em ê rojeke roje belî rojekê bêje Seyda li gorî ku ew jî bikevnê de. Em ê dîsa hal û pirsê xwe dewam bikin. Erê yanî welat gelek e û pirs zêde ne. Gelê temaşevan ka ha vê pirsa dawiyê jî. Bise ne zehf in. Hezretî Îsa. Erê. Ana Îsa pêxemberê Xuda ye. Ez ya dî heta wilo bêjim. Û Resûlê Xuda ye. Ne zehf in Seyda. Ne Seyda jî ji êvarî ve. Ne weke ku fillah dibêjin ne wilo ye. Îsa ne kurê Xuda ye. Û Seyda ku Em ê çîka xwe. Gelî temaşevana em ê li vê derê bernama xwe bidine sekinandin. Yê ku pirsê we hinek mabin jî rojeke dî dîsa eynî em ê dewam bikin. Em ê rojeke dî Xwedê bê erê em ê rojeke dî jî berdewam bikin. Û Xwedê xêra we qebûl bike, bimêne di xêr û xweşî de, êvara we xweşî be. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.